Jî vê dere silava li wan jî dikim û jî bi xêr hatine ser çava mamoste, ser serê min. Min dîsa bi straneke wî kurdê me yê Qeyseriyê dest pê kir Hasan Kara ji ber ku gelek hevalê me li ser devokan tim pirsa dikin ji bo ku bala we bikişîne min çend nimûne ji nava strana wî hilbijartin û ji we re carê ser çatê dinivîsand welê ne rê ku çi gava ku em bêjin veqetandekekê bi kar tîne ya jî ezafeyekê bi kar tîne gava ku behsa navê nêr dike ne dibêje ê û ne dibêje ekê weke ku standarta me ya nuh dibêje, dibêje î. Tenê dibêje î. Dibêje derdî yarê, derdî min, nabêje derdê min jî. Yanî hûn dibînin ew neutralîzasyona zayenda nêr çawa di hin devokê din de hêdî hêdî mirov dikare şopayê bibîne ku gelekî balkêş e bi taybetî jî ji bo kesên ku li derveyî sehaya serdestiya kurmanciyê mezin bûne û li wê derê gihîştine çawa ev kurmanciya xwe parastine gava ku hûn bala xwe didin kurmanciya Xorasanê jî em ser wê jî xebitîbûn gava ku hûn bala xwe didin kurmanciya Xorasanê jî hûn ê eynî bi awayekî gelekî balkêş hûn ê eynî cudahî û guhertoyan tê de bibînin ji ber ku mirov lê dinere ku çiqas ji Kurdistanê bi dûr ketibin yanî sehaya serdestiya Kurdistanê bi dûr ketibin ew çend jî neutralîzasyonek tê de yanî ew ji holê rabûna û yekkirina navdêrên nêr bi çawa tê de xuya dibe. Lê tewang jê wenda nebûye gava behsa derdê xwe dike dibêje vî derdî. Nabêje ev derd. Dibêje vî derdî ez wiha kirim. Em dibînin ku ergatîf jî hê jî di zimanê wan de hatiye parastin û gelekî balkêş e. Îja ji bo destpêka dersa mamoste zana ji ber ku ez jî zanim ku ew li ser babetên ne tenê li ser ferhengê, li ser babetên lêkeran jî gelekî kar dike. Min xwest ez bi çend nimûneyan balê bişînim ser vê babetê û bi vî awayî pêşkêşiya dersa wî bikim. Ji bo kesên ku mamoste zana nas nakin. Ez bawer dikim hûn gişt wî nas dikin ji ber ku di nava kurdên bakur de du nav hene. Ku heçî kesên ku bi zimanê kurdî ve alaqedar dibin teqez wan navan zanin. Zana Farqînî û Samî Tan in. Yek ji hêla rêzimanê ve û yek jî ji hêla ferhengê ve di dawiya salên nodî de êdî qadeke nû, pêleke nû anîn nava xebat û lêkolînên ya jî çapkirinên li ser zimanê kurdî. Ji ber ku hem rêzimana kurdî kem bûbû û êdî me ji çavkaniyên kem rêziman dixwend, Samî yanî Samî Tan ji hêlekê ve bi versiyonên cuda cuda bi çapkirinên ji nû ve û berfirehkirî rêziman pêş ve bir, hem jî ferhengên ku li bazarê bûn, ferhengên piçûk bûn ya jî hemû têgehên nû tê de tune bûn, xebateke nû jê re lazim bû. Hingê Zana Farqînî bû pêşengê vî karî û ferhengeke mezin ava kir. Hem tirkî kurdî hem kurdî tirkî ava kir. Lê ev ne tenê ferhengeke wiha bû ku mirov bibêje di navbêra tirkî û kurdî ya ji kurdî û tirkî de çûyîn û hatin pêk danî. Na, ew her ev her wiha ferhenge û xebateke wiha bû ku peyvên kurdî yê heyî jî di nava xwe de bicivîne. Ji ber ku em kesên ku bûne şahidê wê xebatê em dizanin bi çawa wî ji nivîskaran û kesayetiyên herêmê re dişand û digot em dixwazin hûn ji me re bibêjin ka di vî warê de çi peyv li cem we hene û vî awayî bi tena serê xwe weke dibistanekê, weke saziyekê xebitî, her çend divê nevê alîkariya gelek nivîskaran û heval û nas û dostên wî û derdora wî û Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê elbet têde çêbû, lê belê ew bi serê xwe weke komeke wiha xebitî, weke otorîteyekê xebitî û ev mil bûn barê, yanî bûn em hilgirê wî barê zimanê kurdî da ku hewl bide peyvên wî bîne cem hev. Îroj heçe kesê ku behsa ferhenga kurdî bikin mecbûr e. Di zimanê biyanî de mecbûr in behsa Michael Child û Salah Sadallah bikin ji ber ku ê ku pêşîn kurdî di warê îngilîzî de dan naskirin ev in û mecbûr li bakur jî behsa zana Farqînî bikin. Îcar dibêjim mamoste tu bi xêr hat. Ez tu dikarî mikrofona xwe veke ez ê te jî weke rêvebirê rêvebirê vê civînê dêm ji bo ku tu karibe eger tu bixwazî tiştan parve bikî tu jî dikarî tiştan parve bikî. Ez dibêjim dîsa ez kêfxweş im ku axir em dikarin bi hev re xebatekê li vê derê pêşvebin xebateke perwerdeyê ye û hêvîdar im ku ev xebat wiha dewam bike û her em bikarin bi awayekî xurttir dewam bikin. Tu bi xêr hat mamoste Kerem. Nav xêrê da bî ya jî xêrdar bê. Silav û rêz ji we hemiya re. Hêvîdar im ku îro tiştê ku em serê mijûl bibin, sohbet bikin, bi kêrî wê were. Beriya ku ez ders dersa xwe bikim dixwazim çend gotina bibêjim. Ji ber ku li gorî plansaziyê divê min 28 mehê dersa xwe pêşkêş bikira. Ji berê wê yekê min tiştekî nekarî tiştekî nivîskî amade bikim wekî PowerPoint ji we re pêşkêş bikim. A rast zêde em nav kar û bara de ne. Wêjeyeke Kurdî ye dibêje pê re nagihîjin ku çema stiyê xwe bixurînin. Lê em ji vî derdî jî nagazinin ji ber ku ev tîra eşqê ye ji re dibêjin tîra eşqê ye hêvî Xwedê ku ev tîra eşqê li dilê her kesî bikeve ji bo çand û zimanê xwe nasnameya xwe tim di nav kar û xebatan de bin. Ji ber wê yekê min got ez dibêjim bibêjim ku ez ê nikarim tiştekî wisa nivîskî pêşkêş bikim. Ev yek di do jî te careke din jî ev camêr stranê wî pêşkêş kirin. Yani ez wek kesekî wiha bibêjim bi rastî kêfa min bi taybetî ji stranên Kurdên me yên Elewî re tê çi Kurmancî çi Zazakî yani Kirmanckî be ew hêla Meletê, Mereşê, Sêwazê, Dêrsimê û hev ahengiyeke vê devokê heye te bal kişand ser taybetmendiyeke vê devokê û ya Kurdê me yê Xorasanê dibe ku haya hin hevala jê nebe di sala 1591 de yan bibêje di sedsala 16 de di navbera dewleta Osmanî û Sefaviya we de di derbarê mubadeleya nifûsê yani pevguhertina nifûsê peymanek çêbûbû gelek Kurdên me wê demê ji hêla Mereşê, Meletê û Dêrsimê koçî em bibêjin Xorasana îro ya li ser sînorê Tirkmenistanê hatibû kirin û ev ê Kurdê wê de jî hemî hema bêje Elewî ne hinek Şîatî ji nava de çêbûye lê Elewîtî û Şîatî ne heman tişt e tiştê wan ê hevpar jî hene lê ne heman tişt e û ew eşîrê ku niha li wê derê weke Şadanlû em mesela bêjin navê eşîreke li Xorasanê Şadanlû dibêjin niha li hêla El Ezîz yanî Xerpêtê û deverê din wan re eşîra Şadiye hene. Ew Şadî niha qismek ji wan Elewî ne qismek ji wan Sunî ne lê bi Kurmancî axêvin. Got ez wê jî ji te re bibêjim belkî hevalê din jî nizanbin teze bikin. Eger em ku dest pê bikin min got ez dixwazim hinekî behsa tecrübeyê û serpatiyê xwe bikim yani di dema amadekirina ferhengê û ne şaş bim dersê mamoste Michael Chiat jî derbarê ferhengnasiyê de leksîkografiyê de ye. Belkî ez zêde nekim kûraya leksîkografiyê lê ji bo kar û xebatê ku min kirî divê ez hin çend tişta di derbarê vê mijarê de jî wisa bi kurtî be jî bi puxteyî be jî bibêjim. Erê gava ku mirov dibêje ferheng û ya jî leksîkografî, ferhengnasî ya jî amadekirina ferhenga ya jî ferheng bi xwe çi ye? Bi awayekî modern. Beriya modernîtê jî ferheng hebûn û piştî modernîtê jî ferheng bû. Lê piştî modernîtê em dizanin ku ilmê ferhengdanînê ya jî ferhengnasî bû xwedî zanistek yani dibê metodolojiyeke wê, qaîde û rêsayê wê hene, hin tiştê wê diyarkirî hene ku divê ew di wan ferhenge de cî bigirin. Îcar ji ber vê yekê ez ê tenê gorî tarîfa dewra modern ya ferhengê bikim. Gava ku tarîfa ferhengê tê kirin bi piranî tabî ji bo yek ferhengê yek ziman ev tarîf pir tên kirin. Çi ye? Ji destpêkê heta dema ku ew ferheng tê amadekirin hemî gencîneya wî peyvî jî li xwe digire an ji demeke diyar û heta wê demê dema ku tê de ye peyvên wê hemî em bibêjin çemkên wê, têgehên wê, termên wê li xwe digire. Lê ev li xwe girtî jî dibe yek bi awayekî alfabetîk hatine rêzkirî. Di divê ku cureyên peyva hatibin diyarkirin. Yani birên qisetê ku Celadet ji re dibêje birên qisetê ku em niha bêjin cureyên peyva ya jî part of speech yani ew ê perçê axaftinê ew li xwe digire. Yek jî mesela etîmolojiyê divê etîmolojiya wê jî bê nîşandan. Yani ew peyv peyveke biyanî ye, aidê wî zimanî ye, ew jî bê nîşandan. Ya din divê tarîfên wan, pênaseyên wan bêjeya bi awayekî zanistî bê kirin. Bi wê jî namîne hevokên nimûneyî tu ji ya ji nivîsê klasîk wê nû ê wî zimanî ya ji folklora wî tu hevokên nimûneyî jî didî ku serwextiyek eger ji pênaseyê çênebûbe ji hevokê çênebe. Heta bi wê yekê jî namînin dilê wan rehet nabe. Tu bergindeke wê ya jî sînonîmeke wê te divê ji zimanê xwe te divê ku ji zimanêkê biyanî lê ketibe zimanê te peyveke. Naskirî jî didî û tu dixwazî ku serwextiya ji pênaseyê û dayîna hevoka nimûneyî xurttir bibe. Mîsal em bibêjin te tarîfa pirtûkê bi kurmancî kir lê tu dikarî piştî tarîfa xwe û nimûneyê wê peyva kitêb jî deynî. Yanê bibê kitêb. Piştî te tarîf kir bi wî şeklî pê de diçin. Îcar di gel vê yekê cureyên ferhenga jî hene. Ferhengê em bibêjin dîsîplîna ê pîşeyî. Yani dibe belkî tenê ferhenga felsefeyê tu amade bikî. Belkî tu tenê ferhenga aboriyê amade bikî. Ya perwerdeyî amade bikî. Çi bibêjim ya bijîşkiyê tibê amade bikî. Tu dikarî yê dîsîplînan jî amade bikî, ferhengê pîşeyî jî re bibêjim. A tu dikarî ferhengê îdyoman yê bêwêjî ku bi erebî dibêjin derbilmese. Dikarî wan jî amade bikî. Ya ferhengê gotinê pêşiyan amade bikî. Lê di ferhengê berfireh de ji xwe îdyom jî tên dayîn. Lê hema bibêje pir serî li dayîna gotinê pêşiya nayê xistin. Pir piranî îdyom jî tê dayîn. Ji ber çi? Ji ber ku îdyom jî wekî lêkera dikarin bê kişandin li gorî dema. Ji ber ku di îdyoma de wate mane heye lê di gotinê pêşiya de şîret û pend heye. Bi vî şeklî tu wê wikî. An jî tu ferhengeke çawa dixwazî amade kî? Ferhengeke duzimanî, pirzimanî, ferhengê berawirdî û gelek ferheng. Ya jî ferhenga navincî, ferhenga bingehîn, ferhenga destî, ferhengê ji bo lîseyan, ferhengê ji bo dibistanên em dibêjin navîn çi cure tu ferheng dikarî amade bikî li gora wê tu ji xwe re armanceke diyarkirî datînî ber xwe li gora wê armancê tu ferhenga xwe dirist dikî. Îcar ferhengê ku min bi xwe amade kirine heta niha min sê ferheng amade kirine. Yek jê ferhenga Tirkî Kurdî bû ku di sala 2000 de hate çapkirin, Hezîrana 2000 de. Ya din ferhenga Kurdî ya Tirkî bû di sala 2004 de hate amadekirin. Piştî wan jî ferhenga bi navê ferhenga navincî îcar Kurdî Tirkî û Tirkî Kurdî li gel hev hate amadekirin. Yani di sala 2007 de. Bi wî şeklê min heta niha bibêjim sê ferheng amade kirine lê kar û barê min e amadekirina ferhenga ya jî berfirehkirina wan, revîzekirina wan, sererastkirina wan, em bibêjin helanîna ji holê ya kêmasiyan, şaşiyan an jî ji ber kar û xebatê ku di warê standardîzasyona kurmancî de tê kirin, ez tim û tim di nav hewldanekê de me ku ez wan ferhengê xwe yê çapkirî nûjen bikim, revîze bikim û her wiha berferetir bikim, dil û kêmasiyê wan sererast bikim, çi ji aliyê îmleyê ve, çi ji aliyê em dibêjin morfolojîk ve, çi ji aliyê varyanta ve. Lê dema ku min xwest ez ferhengekî a rast amade bikim, ji ber ku çawa te jî di destpêkê de behs kir, yanî li piyaseyê li rastê ferhengê heyî têra hewcedariyên me ya jî pêwîstiya me nedikir. Min di sala 1991 de bi kovara Rewşenê ya Navenda Çanda Mezopotamyayê gav avêt gorepana em bibêjin nivîskariya Kurdî û rojnamegeriya Kurdî. Piştî wê jî di sala hezar û yanî sebata 1992 de ku welat li Tirkiyeyê derket, beriya ku derkeve jî min xebitî wê çaxê ez xebatekarekê Navenda Çanda Mezopotamyayê bûm. Her wiha me komeke muzîkê ya bi navê Koma Çiya jî ava kiribû û ez solîst bûm, stranbêjî jî min dikir. Min ê jî ew bigota lê way te berî min got. Ez berî Erê, lê hem ew kar hebû hem ew kar hebû. Paşê Navenda Çanda Mezopotamyayê got min xebatkarên me ne, em ji azadî ji rojnameya welat vekişandin. Lê paşê dîsa ez çûm. Min dev stranbêjiyê û tişt ê din berda, min giraniya xwe da ser karê ziman û me wê derê xebat kir. Îcar min behsa welat kir, kek Michael li wê derê fotrafek du fotrafê me wê çaxê hene ku hatibû Stenbol û ziyareta me 1993 bû ez ne şaş bim. Ya jî not û dido. Ew fotrafê li cem me hene û wê çaxê jî bê bîra wî got ez wê çaxê got ez bi 15 zimanan dizanim. Tabii di nava 15 zimanan de kurmancî soranî û kirmanckî zazakî jî. Hin bê belkî bê bîrawî em li ser ka di kurmancî de nêr û mêtî xwedî qaîde ye ne qaîde ye, ew notê wî ku bi xwe wê çaxê nivîsandiye destxeta wî li ba min muhafeze kiriye. Yani çima yani ev nêr û mêtî çawa tê Tirkî de dibêjin ahenga dengê biçûk û dengê mezin. Eceba tişkî wisa di Kurdî de jî heye mesela nêr û mêtiyê de tişkî din de. Heta îro ez xwe negihîştime wê encamê nizanim mamoste Michael gihîştiye negihîştiye û heta wê çaxê wê demê jî mamoste Michael li ser ferhenga xwe dixebitî. Ferhenga wî hê xam bû, ser ferhenga xwe jî dixebitî. Îca me goya hewcedarî ferhengê em karê rojnamegeriyê dikin, hewcedarî bi me termê nû hene, em nûçeganiyê dikin, tiştêne ber me lazim e em Kurdiya wan bi kar bînin, lê ferhengê heyî têra me nakin, ê dinê ku hene destê me nagihîje wan, heta li ber destê me wan jî bibêjin, yani gava me dest pê kir jî li ber destê me hawar jî tune bû, ronahî jî tune bû, roja nû jî tune bû, stêr jî tune bû. Qet ji bîra min naçe, me nûçeyek çêkir, nûçe jî pir girîng bû. Peyva uçaksavara Tirkî tê de hebû di nûçeyê de. Ew çekeke li dijî balafira tê bikaranîn, bi Tirkî jî dibêjin uçaksavar, ya lazim e em vê ew bikin. Ji ber ku nûçeyê de ew ya xala girîng jî ew bû, tiştê wisa mecbûr ma me bi xwe, erê me balafir dizanibû ku ji bo teyarê balafir tê gotin, lê uçak savar savarê me nizanibû, me bi xwe mesela min bi xwe peyva balafirqewêr dirust kir. Êk balafira diqewirîne li gorî mantiqa Tirkî. Paşê ku hewar ket destê me û ez heta niha jî wiha deha cara min hewar xwendine, hewar xwendiye, ronahî xwendiye, stêr, roja nû yê din ji bo ziman û berevkirina bêjeya me dît ku wê de de Celadet peyva balafirşikên bikaraniye ji bo wê uçak sawarê. Mesela ji wê rojê bi şû de êdî me dev ji wê balafir qewêrê berda û balafirşikên bikaranî. Mesela ji bo antî-tank, mayîna antî-tank gotiye tankşikên. Tiştên wisa êdî me ew terminolojî bikaranî. Min çima ev nimûne dan? Ji ber ku bi rastî ferhengê heyî yê ku destê me digihîştê têra me nedikir, yê din jî destê me nedigihîşte wan. Destê me nediket û bênim ser xwe jî gelek kesên me ji bilî Tirkî Kurdî bi zimanê din jî nizanbûn ku karibin ji wan istifade bikin. Mesela haya me jê heye hebû ku em bibêjin Qanatê Kurdo jî ferheng amade kiriye. Di salê 1960 de li Moskowayê çap kiriye. Ez bibêjim Alexander ji August Jab Alexander di sala 1879 de St. Petersburgê çap kiriye. Ez çi bibêjim Mario Garzoni erê belkî biçûk be hem gramer hem ferheng amade kiribû li Romayê çap kiribû sala 1987 de. Em bibêjin Yusuf Ziyaettin Paşa sala 1892 de piştî wî Musa Anter tam di emrê min de yani sala 1967 de ferheng amade kiribû. Ev bibêjin mesela Musa Anter biçûk bû. Ya Yusuf Ziyaettin Paşa biçûk bû. Peyvên wê demê li xwe digirt. Tiştên modern ku hewcedariya me pê hebû di wir de nebûn. Destê me nedigihîşt em bêjin başûr di wê derê çi heye çi nîne. Yani tu bi nav dizanî hembanê borîne heye. Nav dizanî. Ema were ber destê min jî ez wek zana farqînê wê çaxê min nikaribû bixwenda. Min herfê erebî nedizanî. Gelek kes jî di halê min dabû. Ê niha Xwedê piçek îdare dike wekî zarokek ku hînî çend dibistanê û hînî xwendin û nivîsandina latînî dibe, em piçek niha dikarî herfê erebî bixwînin û ji wê fehm bikin. Piçek ji farisî, piçek ji em bêjin soranî û zazakî jî karin cilika xwe ji wê derxin. Manî çi îmkanê me tune bû. Ê paşê em bibêjin mesela li Tirkiye ferhenga Profesor Farizov jî hate çapkirin ku ew bi rastî Rûsî û Kurmancî bû. Paşê li Tirkiye bi wekî Tirkî û Rûsî şey Kurmancî hat çapkirin ji aliyê Weşanxane Özge Yayınları ve ya Mehmet Bayrak var. Mesela min ji wê istifade kir. Musa Anter hatiye çapkirin me nikaribû xwe bigihande. Yusuf Ziyaettin Paşa di sala hezar û bibêjin 978 de ji alî Mehmet Emin Borzasan ve hatibû transkrîbekirin wekî Kurdî û Tirkî hatibû çapkirin, çêkirin. Ji ber ku. Orîjînala wê bi Kurdî û Erebî bû ya Yusuf Ziyaddîn Paşa ku ji bo Sultan Ebdulhemîd wekî hediye diyarî hatibû çapkirin ku yekemîn ferhenga em bibêjin Kurdî û Osmanî ya Erebî ya jî werhasil ku di dewra Osmanî û Tirkiyeyê de hatibû çapkirin. Musa Enter jî ya Cumhuriyetê yekemîn e. Cihê pê baş xwe tune ne li vê perçeyê. Îcar me anî ser wê yanî hem îmkanê me tune bû ku me xwe bigihandan ferhengek heyî. Ez bibêjim mesela Tevfîq Wehbî û Edmond jî ferhenga wan jî ku em bibêjin derba çap bûbû. Tu tenê nav dizanî, îmkan tune. Weke îro teknolojî jî pêşketî tune bû ku tu bibêjî va ser çetê û nizanim Facebookê û Twitterê hasilê kelam platformên medya civakî tune. Te tenê bikarbû bi telefonê bi faksê tişt bixwestina. Lê îro di saniyê de xwe digihînî wî perê dinyayê. Îca min biryar da ku ez ferheng amade bikim. Ji berê baş xwe hişê min li ser ziman bû û te çawa goya te dipirsî ji kesan lê tiştekî din wiha hebû jî. Ji ber ku di welata dixebitî min karê redaksiyonê jî dikir, nûçegihanê redaksiyon. Her wiha hemî nivîsê ku batana weşandin muheqeq ji xwe cara beriya bê weşandinê min dixwendin û ji bilî em bibêjin îmlayê û rastnivîsînê ve her wiha min nêçîra xwe jî dikir. Min peyv jî jê derdixistin, eger ku îmkanê min hebûya min ji nivîskarê wan re dişand. Ê ku min jê fehm nekiribe, min bi xwe nedixwest mane li wan bar bikim, belkî min çew fehm kiribe, min didan wan. Yanê em bibêjin gelek kes wisa hebûn. Ya din berhemê ku wê çaxê çap bûbûna miheqeq min dixwend. Ê li derve ji gihîştina me miheqeq dixwend û ber ji wan îstifade dikir. Lê çavkaniya min a sereke ya xurt piştî ku min dest bi ferhengê kir, Kurmanciya Enstîtuya Kurdî ya Parîsê ji ber termê nû keda wan di vî warê de diyar kire. Mesela min ji wan jî 25 hejmarên wan îstifade kiribû min çavkanî de jî şan dabû. Îja gava ku min got ez ka dest pê bikim, amade bikim, ha çima min dest ja ba ferhengê kir wiha dibêjim di sala 1997 de çar dawe min ceza. Yek ji ber sala 1991 bû dewam dikir. Ev pêşî ev bi madeya 128 ya qanûna bingehî ya Tirkiyeyê ku wê çaxê îdam ji me re hate xwestin. Me behsa koma çiya muzîkê kir di kongreya HEP'ê de li Enqerê me bi kurmancî min silav li bêştara kir ser navê komê û me ew rakir rêzgirtina ji bo cangoriya û min straneke evînî jî gotibû deşîfrasyonekê kiribûn deşîfrasyoneke wisa qet davêtin spiyê min. Min li DGM Enqerê jî îfade da ceza piştre jî min berpirsiya karê nivîsara yê welatê me kir ji ber sê hejmarê wî jî ser ceza me hate birîn. Êdî ez neçar mam ez derneketim derveyê welêt jî. Ji bo me tu zanî Tirkiye jî derve wekî welat xuya dike Stenbol hîn ku em nav hev dane. Yani ez derneketim Ewropa jî êdî min got ez ê çi bikim çi nebikim. Min got ez ê dîtî xwe bidime amadekirina ferhengê ji ber ku li ber destê min gelek materyal jî civiya bû û ji berê ve jî min pey berhev dikir yani civata ku ez lê bûma muheqeq 120 sohbet ser Kurdî bû. Li unîversîte jî wisa bû. Unîversîte ji bo min bû mesela weke laboratuarekê. Ji ber ku ji her beşê welêt mirov hebûn, edî ez lê werqilî bûm ku her kes her kurmaş wekî hev napeyve. Her kurmaş bû heman obje, heman navî bi kar nayne. Destpêkê de ji me tirê ku tu çi dipeyivî her kes wekî te dipeyve. Yani kurmanciya te, te kurmanciya xwe li gorî hemî kurmanciyê giştîgir dikir, şimûl dikir, te digot her kes wisa dipeyve. Lê paşê tu lê hesiya ku na ne wisa ne, devok hene. Ji bilî em bibêjin diyalekta devok jî hene û her wiha heman peyvê tu dibînî ku ji hev bi awayê wateyî ji hev cuda bikar tînin. Ji ber yekê mesela unîversîte jî ji bo me bû weke zanîngeheka zimên jî bêjin. Lê ez heyfa xwe tînim, min nizaniya min ê Kurdî dewam bikire, min ê beşeke fîlolojiyê ya zimanê Tirkî ya Îngilîzî ya Fransî wekî te mesela Îbrahîm, belkî me jî Fransî ya Îngilîzî bixwenda. Lê min nezanibû, me çû sosyolojî xwend, ê mala Xwedê ava ew jî ne xerab bû. Wê jî di mesela bûyerên civakî û siyasî de bibêjim perspektîf da ber me. Lê em ziman vegeriyan hasilî kelam. Îja wekî min got ka me got em ê amade kirin, min zengê bedê xwe badan, min got ez ê ferheng amade bikim, lê ka çi, çawa? Beriya wî lazim e ez lêkolînek li ser ferhenga cureyên ferhenga bikim. Min dest bi lêkolînê kir, ferheng çi ne, çawa tê amadekirin, bi çi şeklî ne, bilan bê van. Min ji xwe re bingehekekî jî danî. Paşê îja em ê pêşî bi kêja dest pê bikin? Bi kurdî tirkî ya bi tirkî kurdî? Ji ber ku em li Bakur in, lazim e pêşî tu kîja jî dest pê bikî divê zimanê te yê alîkar tirkî be. Ji ber ku êdî min biryara xwe dabû, girseya ku ez min ji xwe re kiriye armanc li vir e tirkî axêvin, kurdî axêvin, em ê ez gihîştim vê biryarê ku min got ya baş ew e ku em bi tirkî û kurdî dest pê bikin ji ber ku Kurd ê xwenda bi tirkî perwerde bûne. Kêm kesê ku wê çaxê bibêjim, kêm kes hebû ku karibe bi kurdî bixwendana, ew jî bi herfên erebî û ehlê medresê bûn. Lê yê ku ji dibistanên tirka ra bûbûn, bi herfê latînî dizanibûn, ew kes bûn ku tirkiya wan min nebêjim belkî 100 qat, 10 qat nizam çi, lê gelek û gelek ji kurdiya wan pêşketîtir bû. Yani zimanê formasyona wan, zimanê formasyonê perwerdehî, em bêjin perwerdehiya wan a akademîk bi tirkî bû. Ji ber wê yekê min got a baş ew e ku bi riya tirkî em kurdî hînî kurdan bikin. Ya jî em kurdî bi riya tirkî hînî kurdî axêva jî bikin. Ê baş e. Yek jê ev ya dudu kurdî zimanekî zayendî ye kurmancî. Yani wekî soranî, şey wekî zazakî û hewramanî zayendî ye. Ev qet nebe ev zayend ji bo kurdî lazim e. Vê tu nîşan peyva kurdî nîşan bidî. Ji bo tirkî zayend tune. Ji ber ku min di dibistana navîn de Fransî jî xwendibû, zanibû ku Fransî jî zimanekî zayendî ye. Min got ka ez herim ferhengê Tirkî Fransî, Fransî Tirkî çawa? Ev mesele hel kirine. Min wiha jî bibêjim îmkanê me madî tune bû me tune ferheng jî bikirine ha. Ji wan kerê ku em Kurd di nav şertên gelek minasîb de karê xebatê xwe dikin na. Me bi hebeke ya bi desta biçûk ya jî cana çûm wan kitêbfiroşa min li pelê wan diqelab di datenê şûna wan dihatin yani min ser ew dikir. Min dît ku çi bi Tirkî û Fransî be çi jî bi Fransî Tirkî be ya esil ji ber mesela zayendê ya jî cureyê peyva Fransî bingeh hatiye girtin. Min jî biryara xwe da min got ku ez ê cureyên peyva û qet nebe jî nêr û mêtiya peyvê li piştî ya Kurdî kurmancî deyîn. Lê du sê xalên min girîng jî hebûn çima ku me bi Tirkî Kurdî dest pê kir. Erê me got em ê bi riya Tirkî Kurdî ya jî kurmancî hînî bikarhênerê ziman bikin. Lê min got yek. Eger ku ez tenê bi Kurdî dest pê bikim çi tiştê Kurdî bikeve dest ber destê min ez ê wan qeyd bikim. Lê gava ku ez ferhenga berfireh ya Tirkî bidim ber xwe ez ê wê çaxê li peyvên îdyomên Kurdî bigerim. Ez ê bi dû şopa wan bikevim. Ez ê ji kesan bipirsim. Ez ê serî li şavkaniya bidim. Va di Tirkî de ji vê re vê dibêjin de ka Kurdiya wê kurmanciya wê çi ye. Yek jê jî ew bû ku ez dikaribim peyvên ku hewcedariya me, pêwîstiya me pê heye dîsa bi riya Tirkî bi ser wan ve bibim. Yek jî jê ev bû. Bi wî bi wî van şekla em bibêjim di sê xala min bi Tirkî dest pê kir û min got temam esil ya min ji bo min girîng ew e em ê bi riya Tirkî Kurdî bi bidin hînkirin, bidine fêmkirin. Bi Tirkî û Kurdî dest pê kir û wekî min got min zayendê wan li ber wan danîn, ê Kurdî danîn, cureyên peyvan li ber ê Kurdî danîn, her wiha îdyomê wan dîsa wisa lê di du sê noqta de mesela tengasiyê min hebû. Min ê min ê çawa ew karibûya çareser bikirina. Ji ber ku di warê termînolojiyê de standardek tune bû wekî kurtebêjeyan. Yani em ê bibêjin mesela lêkereke gerguhêz nerguhêz e, gerandiye ne gerandiye, nizanim têper e ne têper e, derbasî ye ne derbasî ye filan tiştî wisa em ê kurteya wê çawa nîşan bidin. Ferhenga îzolê hebû hin tişt wê de hebûn ji me re bû alîkar. Ew xebat. Xebatên Enstîtuya Kurdî ya Parîsê ji min re hinek bû alîkar. Min êdî piranî termînolojiya Celadet Bedirxan ji xwe re esas kir. Min got ez ê li ser termînolojiya wî herim. Yê dinê gava ku îtiraz bikin jî ez bibêjim babo min dît ku di warê termînolojiyê de jî enflasyonek heye. Min ya Celadet ji xwe re esas girtiye ji bo ku zêde sergêjî çênebe. Eger rexne hebe em ê li termînolojiya wî bigirin. Ez jî li gora xwe termînolojiyeke din çênekim. Bi piranî wî ew ê akanî. Ya din jî tengasiya min e herî mezin min got ferhengê ku li ber destê me hebû li wir de hema hema bibêje îdyom tune bû. Yani te serê madeyê daye berdewamiya madeyê wek îdyom westa te dime te bibêje te çav daye lê te çavberdan zam çi çavsorî te dabe lê çavsorî li filan kirê natiye dayîn em ê wan çawa nîşan bikin. Û her wiha wekî qalib yanî wekî mester wekî radet çawa ku zanî mesela finîtîf û definîtîf lêker hene halê rader da û halê kişandê de îdyomê me jî wisa piranî halê kişandî bû lê etê çawa bidî êdî me biryara xwe da ku em divê wan wekî tevî radera wan bidin. Yani ez nebêjim çavpêketî ez dibêjim çavpêketin. Ya jî ez nebêjim çav berdaye yekî ez dibêjim çav berdan kevanek vekin nav kevanekê de yekî ya jî sê noqte. Min dît ku Celadet hinek tiştî dihatin weşandin min dît ku wî sê noqte danîbû bê ku kevanek veke. Lê min kevanek danî sê noqte danî. Car jî hebû min yekî ya jî yekê dida. Lê bi piranî tengasiyeke min didin ku bixwe ez çareser bikim yek jî ev bû ku di rewşa nenaskirî ya jî nediyariyê de ya yekejimar de meyla zimanê zayendî wek tespîtek dibêjin ya nêrîtiyê ye. Qasî ku ez dizanim Fransî jî welê ye, Erebî jî welê ye. Gava ku tu dibêjî nivîskarekî hêja divê xwedî wan westa be, di wir de qesta te ne ew nivîskarê mêr e êdî ji bo yekejimariyê. Qesta te ji bo her du zayenda ye jî. Tu divê rewşenbîrekî pêşverû ew rewşenbîrekî di wê de re ne ku tenê behsa yê mêr dike. Min bû şekilî min got nexwe kurmancî de jî min dît ku mey li ser ya nêrîtî ye di wî şeklî de. Lê carna min wiha dikir eger ku nimûne bibûya em bibêjin gava tu dibêjî mamoste min gotiye ne te yanî ne tur yanî her du zayend qesta min jî lê gava ku nimûne min bida hebe ku nimûne carna mamoste ya carna mamoste yanî min wê denga jin û mêra dixwest ber çav bigirta min nimûneyê xwe de her du zayend jî bi kar danî min xwe ji wê jî xelas kir. Lê ji ber ku di bingeha kompîturê de wê çaxê alfabeya kurdî ya latînî tune bû. Ya ji kompîturê ku li ber destê me bû. Ku me dixwest alfabetîk bike, alfabetîk nedibû. Ji ber ku ê nas nedikir. Û û evî hev dikir. Gelek tiştê wisa û Kompîtura ku min dest pê kir bi kar pê kar kir, kompîtureke Macintosh ya reş û spî ya ji destê diduya bû, ya xizmetkirî bû. Bibêjin remê wê kêm bû, pencereya ku pace vedikir diqerimî û alfabetîk nedikir, jê re giran dihat. Mecbûr mam min dikir sê çar beş wisa yani min piranî karê xwe qet ne mecbûr beşa kurdî dibêjim bi awekî manuel kir. Lê paşê min çarekî ji xwe re jê re dît digel ku min hewara xwe li endezyarî kompîtura daxist jî bi meha bi sala li dû wan geriyam jî min çare nekir a dawî min ev biryar da min got ji ber ku ew ya me û ya tirkan ew eke hebe û ya me wan jî ne wek hebe. Mesela min ya tirka ji ber ku bê noqte ye ya. Ya me jî bi noqte ye. Min ya me kir du noqte. Wisa hemî guhart. Min ya me bi kumik kire yek noqte. Min ê ya me ya kurdî kire du efa tirkî. Wî jî wisa kir, hemî weka Tirkî kir û min jê re got ji min re alfabetîk bike, alfabetîk kir. Piştî ku alfabetîk kir min car di ew bi hev guhertin, lê dîsa bi şopa xwe ketin bi awayekî manuel bi destan min dîsa jî ew sererast kirin. Lê ez hêne jî dibînim ku ferhengê çapkirî de hin cara rêz tevî hev bûne, ne alfabetîk in. Yani meselekî tedî me kurmanca heye dibê ne ji nezaniyê lê ji xizaniyê bû. Îja bi rastî karên destpêkê wê wiha berfireh çi di war dibe bila bibe zehmetiyê wan hene. Mirov pir berda diweste. Lê dîsa ji gawa ku min ew ferheng çap kir, min xweziya xwe bi wan kesa anî ku û min keda wan jî şêkiran ku beriya me dest avêt vî warî û em bibêjin ferheng amade kiribûn, hin tişt dabûn hebû din. Eger ne ji xebatê wan camê re bûna, ne mimkûn bû ku min karibû ferhengeke wiha berfireh amade bikira. Lê ez wiha jî dikarim bibêjim piştî ku ferhenga Tirkî û Kurdî derket û paşê jî ferhenga Kurdî Tirkî û Tirkî Kurdî ew derketin li Tirkiyeyê êdî wekî berê kesî newêrî ku devdirêjiyê li zimanê Kurdî bikin. Nek nikaribe gotar tenê 300 peyvê wan hene. Û tedî ku Musa Enter jî gotibû ma qey weke mirîşkê jî nabe ku em nikarin 300 peyvî dengî derxin. Yani ew bingeha wan ferhenga Alexander Jaba bû ku Moskow li Saint Petersburg hatî çapkirin. Li wir de jî digotin nizanim 3000 î bi Tirkî ye, 3000 î bi Osmanî ye, 3000 î bi Farsî ye, nizanim çend hezarî bi filan e. Gotibû 300 heb jî mane menşeya wan yani koka wan nehatiye naskirin. Ne negot ew jî Kurdî ye ha. 300 peyv mane, ev 300 peyv jî nehatiye naskirin. Ya camireke din jî li ser ferhenga Yusuf Ziyaettin Paşa xebitî bû. Digot tabîreka wiha bala min pir kişand yanî ez ji halê wan re ji xwe re keniyam îronî. Tabîreke Tirkî gotibûn. Türkçeleşmiş Arapça. Erebiya ku bûye Tirkî. Yani peyvê Erebî jî kirine ya îla Tirkî her tişt. Ji xwe Kurd ne miletekî serbixwe ne, zimanê Kurdî ne zimanekî tune ye, zimanekî têkilhev e ku ji Erebî û Farisî xera bûye filan bêvan hatî gotin. Lê piştî ku ev ferheng derketin wekî berê bi cesaret nabêjin tenê êdî dest bi vê kirin. Ma Kurdî zimanê medeniyetê ye. Ji ber ku Kurdî ne zimanê medeniyetê dîsa jî nabe ku bi Kurdî perwerde bê kirin. Yanê gava ku merev li hev mana be dîsa li gorî kurmanciyê me divê meriv dikare ji bin sola xwe jî ji hev re gelşa derxe yanî ji ber piyê xwe ji xwe re gelşa çêbike. Îja gotin ala Kurdî ne zimanê medeniyetê ye. Lê Îbnî Wahşî ev piştî mîladê di 855 ya jî 56 de ku kitêbek nivîsiye dibêje min sî berhemê Kurdî dîtin ku bi alfabeya Masî Soratî hatibûn amadekirin, min ji wan du heb jê tercumeyê Erebî kir ku însaniyet jê îstifade bike. Îja ew her du berhemê ku tercumeyê yanî wergerandibû Erebî yek jê li ser derxistina ava bîra bû bûye, yek jî li ser xwedîkirina rez û darê xurma bûye. Yani her du berhemê ku wergerandine jî ne berhemê helbestkî ya jî şiîr bûne. Yani ne nezm bûne, nesir bûne. Lê ez vê meraqê dikim ya ew berhem bi kîja zaravayê bûn? Gure ew berhem hê jî hene. Ka em kîja zaravayê bûn? Lê mixabin tenê alfabeya wê dizanin û tenê ev agahî ku derheqê wê alfa yani gotiye Masî Suratî û Benî Şad, Bînû Şad gotiye. Wekî din agahiya me jê tune. Hasilî kelam me ser anî ser çi? Me got wextê digotin Kurdî tune, paşê ku hin xebat çêbûn, îja Kurdî heye lê Kurdî ne zimanê medeniyetê ye. Piştre jî ev bibêjin lê zimanê medeniyetê be jî babo em dewleteke unîter in. Di dewletê unîter de jî yek zimanê heye. Yani felsefaya monîstiyê heye. Divê tu dev ji xwe û ji nasnameya xwe û zimanê xwe berdî. Filan û bêvan. Ez zêde jî wextê we dirêj nekim, dirêj negirim. Min hinek xwest ez serpatiya xwe ya derbarê ferhenga de tecrübeya xwe vebêjim ji qewlê behdînaniyê me ve vegêrim. Û tiştî wiha jî bibêjim, navekî min jî di dema ku min ev ferheng amade dikir û hê jî derketiye bi navê Nêçîrvanê Peyva. Li ser wê jî karîkatûr û filan bêvan jî hatin xêzkirin. Yanî bi rastî jî mesela serpêhatiyeke xwe wiha ji we re bibêjim. Niha Helîm Yûsif wê demê wekî niha ne meşhûr bû. Berê belkî li Rojava dihat naskirin û ne şaş bin berê jî bi erebî dest pê kiribû çîrokê xwe dinivîsandin. Paşê derbasî kurmancî bû û hin çîrokê wî beriya ku li Tirkiyeyê li Stenbolê ji aliyê Avesta ve bê çapkirin, hin çîrokê wî wê wextê welatê me de jî hatin weşandin. Nivîsî ku dihatin, mesela nivîsî wî bala min dikişandin. Min nivîsî wî dixwendin. Lê çîra xwe jî dikir. Çend cara wisa riya wî bi Stenbolê ket. Wê çaxê riya wî bi Stenbolê diket ya Jan Dost bi Stenbolê diket. Em bibêjin Fener Roj jî bi bi hew kesê wisa di van re diketin. Gava min ew zeft bikira min digotin ka were. Min peyv ji nivîsê te derxistine ka maneyê wan çi ne. Îja piştî sala li xwe min kûr hat got ew kulê gere ji dilê xwe derxim. Gava ku te gazî min got ka were min digot niha ew ê derheqê nivîsa min de ka çi bibêje. Yanî edebiyat û ziman û uslûb û yanî nirxandineke wêjeyî bike lê te behsa peyva ji min dikir dilê min dişkiya. Ê min got babo derdê her kesî cuda ye. Her kes bi nexweşînekê ketiye çare li nexweşîna xwe digere. Îja tiştekî din jî min dikir min bi taybetî nivîskarên ji herêmê cuda takîb dikirin. Mesela min bizanibiye ew camêr ji Semsûrê ye bi taybetî min nivîsê wî dixwendin, takîb dikirin. Ew camêr mesela ji Qersê ye, ji Agiriyê ye, ji Wanê ye, ji Hekarê ye, ji Melatiyê erger ku dire ne, yani ji ber ku ê em bibêjin Amed û Mêrdîn û wê derdorê pir bûn. Ê deverê din wisa mesela ê Behdînan min takîb dikirin paşê. Ev ê ku li Swêdê derketibûn, dihatin ba wekî digihîştin me, min berhemên nivîskarên cuda cuda jî takîb dikirin ku ez ji wan sûd wergirim. Peyvê wan bibînim. Îcar ji xeynî ku min nêçîra xwe dikir ku ez diçûm wan devera û kesê ku ji wan devera bûna min nêçîra xwe kira, ba wekî nivîskî jî min takîba wan caran dikir. Lê min xetayeke gelek gelek mezin kiriye. Min xwezî wekî kek Michael min çavkaniyê xwe jî wisa di wir de bigote min ji filan kesê girtiye. Lê dereng pê hesiyan êdî heta aqilê paşî hat ê pêşî çû. Bi wî şekil ki tiştekî din jî min nekir bizanû divê ez vê bibêjim. Me gotibû ya ferhengê divê ferhenga de etîmolojî jî bê nîşandan. Carekî karê etîmolojiyê ji min û heft bavê min zêde ye. Ne tiştî wisa rehet e. Di do min rêyeke sivik û hêsan ji xwe re hilbijart. Ji ber ku ev ferheng ferhenga du ziman e. Kurdî Tirkiye di ferhengê wa du zimanî û sê zimanî de zêdetir serî li dayîna etîmolojiyê nayê xistin. Ê ku dikin jî hene, ê ku nakin jî hene. Ji ber ku di wê de mebesta eslî hînkirina ziman e. Ber ku mebesta eslî ew e tu berginda wê peyvê didî. Ka wê çi ye, çi nîne û karekî din e. Îcar min ew tercîh nekir. Ya din mesela mesela fonetîkê. Niha hê kurdî hêj bi minaqeşe ye kîja fonetîka kurmancî. Normal bê bîra we Gelek kesê me gava dike dibêje zimanê kurmancî li ser devoka bota hatiye danîn. Na. Nexêr. Ji qewlê Celadet ve. Nivîsa zimanê kurmancî ya nivîskî li ser botan natiye danîn, ne li ser ti devokê. Ji ber ku Celadet bi xwe di destpêka gramera kurmancî de dibêje qaîdeyên zimên ji gramerê bi xwe dertê. Yanê tu qaîdeya tespî dikî. Ya din negotiye ku heta di min got carekî din jî gotibû dibêje ez botî me lê ez bi botkî nanivîsîm ez nabêjim çêbî ez dibêjim çêbû dinivîsînim ez nabêjim bî ez dibêjim bû. Hasilî kelam ji bo kurmancî erê paşxana me ya dûrûkî rast e heta fikra min jî ev e eger zimanê kurdî nate qedexekirin qet nebe li. Mesela li Bakur diyên ke ew berdewamî hebûya belkî ew tradisyona medreseyê ji bo zimanê kurmancî bûbûya zimanê nivîskî jî. Lê ew xelek qut bû. Ji ber çi vê dibêjin? Ji ber ku min lêkolînek jî kir û meqaleyek jî nivîsandibû, kesê ku ne ji Colemêrgê ne jî, kesê ku ne ji Botan in jî, mesela ji Amedê ye jî, wekî nimûne malbata Axtepî ez were nimûne bidim, Çinara Amedê, lê gava tu berhemê wan, şîrê wan dixwînî, tradisyona medresê ye, ew devoka medresê hatiye bikaranîn. Kesê din jî em dibînin. Ew tradisyon ji xwe re wek binge dîtiye û pê de çûye. Îca min got em mesela fonetîka kurmancî ku derê ez farqînî me, ez qirka min ya farqîniya ye. Ez nabêjim Amedê ji ber ku devokê Amedê ji hev cuda ne. Yanê çemê Dîcleyê ji bo bajarê Amedê sînoreke îzoglasî ye. Qerecdax Rojavaya Amedê tiştekî din e, rojhelatê wê tiştekî din e. Ez niha xwe û beriya Mêrdînê bidim ber hev û din, heman peyvê em ê ji hev cuda telafûz bikin. Yanê ji bo em bêjin mamoste İbrahim Seydo gava ku xezal binivîsîne belkî bi xeyna erebî binivîsîne, lê ji bo min wek zana farqînî wek devoka xwe ez ê bibêjim wele di xezala me de xeyn tune xe heye. Xeya me pêşderkî ye ne paşderkî ye. Lê dikare ji min re bêje rast e ev erebî ye û ji xezala erebî tê û ev gazala ke tê zimanê ewropî ez behsa wê nakim. Ya ku tu bi keya hişk dibêjî belkî biya nerm dibe. Em van dizanin ji ber wê yekê min mudaxeleyî hin tişta jî nekir. A kurdî de evê ku 100% li ser hevkirin li ser hebû yani evê hilmî û nehilminî aspirat û ne aspirat tiştê wisa mesela min gotiye stûr tê xwendin. Restû tê xwendin, pestû tê xwendin, kestûr tê xwendin. Hin nivîsê Kurdê me Kafkasya mesela hê ji Korda me wî şekî dewam dike. Evê ku bi apostrofê dide ser peyê û çeyê û keyê û teyê ez dibînim li ba min ne weka wî ye. Îca kîja devoka kurmancî ji aliyê fonetîkê ve temsîla dengê kurmancî dike. Temsîla fonetîka kurmancî dike. Me ser wê li hevkirin nekiriye ku ez rabim ji ba xwe bibêjim divê ev be. Ber wê yekê min hin xwe bi rastî xwe dûrî wan tiştê nîqaşbar jî da. Û min wiha jî bibêjim ferhenga Tirkî ya saziya zimanê Tirkî ji xwe esas girt, îmlaya wan ji xwe esas girt. Her çendî ku zanim li Tirkiyeyê di warê zimanê nivîskî de du ekolên cuda hene. Em bibêjin saziyên resmî yê Tirkiyeyê îmlaya saziya zimanê Tirkî ji xwe esas digirin. Lê em bibêjin çapemeniya Tirkiyeyê hin ji wan wê ji xwe esas nagirin. İmlayekî cuda bi hev re kar tînin. Îca îmlaya ku min ferhenga Tirkî û Kurdî amade kiribû, îmlaya wan a wê çek ku min esas girtiye û a îro jî gelek tişt guherîne. Mesela ew ayê ku İbrahim bê bîra te. Mesela gava ku te digot elastîk mesela elastîk li ser piştî leyê li ser ayê bilindeka wan hebû. Niha ew tune. Te digota eskerî, tarîhî ew iya bilindek ser geleka hildane. Peyvê ku berî ku digotin mesela em bibêjin gök Türk niha bi heva dinivîsînin. Berê cuda dinivîsandin. Gelek tiştî wan ser çûne ji ber wekê ez car din mesela wan îmlayê jî diguherînim. Li ya wan e modern tînin. Vê jî dixwazim bibêjim tişt hene ku ne sabît in, ne statîk in. Bi demê re mudaxele tişta tê kirin. Tiştekî din jî bibêjim, ev ê ku bi Tirkî dizanin, ji ber çi dixwazim bibêjim, çimkî hin hevala wextek xwestin materyaleke ziman hînkirina zimanê kurmancî amade bikin, hatin serî li min jî dan. Ew Tirkî de P, Ç, K, T, B, C, D, G heye. Jê re dibêjin harmoniya dengan yanê ahenga dengan. Ew çawa P, Ç, K, T ya wan di dema kêşanê de çawa dibe B, C, G, D. Lê ev ne P, Ç, K, T ya me hişk û nerm e. Hatin ji me got ma di kurmancî de jî tiştekî wisa tune em dixwazin. Me got baba hûn berhemeke zimanê tirkî amade dikin ya kurdî amade dikin. Di kurdî de ku Tirk dibêjin ses yumuşaması yani nermbûna dengan tiştekî qaydeyek wisa tune ew taybetiyeke Tirkiye. Na mesela Tirk dibêjin Halep. Wekî navê bajer Halep, berê digotin Halep'e gidiyorum, ew P dibû B û apostrof dikin. A niha êdî P'yê nakine B, Halep'e gidiyorum dibêjin. Diguherînin. Mecbûr em jî gava ku ferhengê xwe revîze dikin, wan guherîna li ber çav digirin. Ji bo sebra we û guhdarîkirina we malî ava be. Êdî eger pirs hebe min xwest bi taybetî qe nebe saetekî jî bi sohbetê derbas e ba wekî înteraktîf. Ji bo guhdarîkirina we cardin spas malî ava. Mamoste gelek spas saet xweş te pir xweş rave kir yani ew tecrübeya avakirina ferhengekê te bi xetê sereke danî û spasiya te dikim ji bo du babetan. Yek jê berî her tiştî tu modela xwe datînî yani tu li xwe mikur tê tu dibêjî binerin normal ev heye ev heye ev heye ne ku hayê min jê tune ye lê bilê min xwest ez vê bikim armanca min ev bû. Ji ber ku ez zanim ku ev ne ferhengeke yek zimanî ye. Ji ber wê ez bi handîkapê wê dizanim tiştên ku ev ferheng li ser min ferz dike hayê min jê heye û a duyem ku te got ew jî gelekî balkêş bû. Min ferhengek ji xwe re esas girt. Yani ferhenga Tirkî ji xwe re esas girt a saziya zimanê Tirkî û li ser wê min hewl da ez ji xwe re referansekê peyda bikim. Ji ber ku elbet yani tu ji min çêtir dizanî û mamosta Mike ji vê derê we tecrübeya we ya ferhengê zêdetir e. Ji ber ku em tenê ji bo xwendekarê xwe lîsteya peyvan ava dikin, em ne ferheng nasin. Lê çima ji ber ku di fêrbûyîna Kurdî de çi peyv ji wan re lazim be peyvên jiyana rojane ye, yê sûkê ne, yê kirîn û firotinê ne, yê edebiyatê ne, peyvên zanistî ne filan em ji wan re lîsteyan amade dikin û didin wan. Em elbet li xebatên we dinerin, em ji nava wê hildibijêrin. Lê hûn gava ku ferhengekê çê dikin pêşî xaleke we ya destpêkê heye. Yani hûn ê ji ku dest pê bikin? Gelo hûn ê ji çavkaniyên zimanî dest pê bikin? Ê çavkaniyên zimanî jî gelo hemû peyvên wî zimanî dikare di nava 100 romanan de hebe? Ne mimkun e. Yani ew ê piçek komîk be lê gava ku me pirtûka navê min sore ya Orhan Pamuk werdigerand Kurdî hayê te ji wê xebatê heye ji xwe wê çaxê me lê nedît ku di orijînala pirtûkê de 2000 2200 peyvên Tirkî hene. Gava ku me wergerand Kurdî me got em ê çawa bikin me rabû her car me sînonîm bikaranîn. Me hewl da ku ew xebat ne tenê bibe wergerek her wiha bibe xebateke parastina peyvên Kurdî ji ber ku gelek babetê kem tê de hebûn hin peyvên ji bîrkirî tê de hebûn. Me hewl da ku em sînonîman jî bikar bînin. Di Tirkiya wê de 2200 300 peyv hebûn lê me di Kurdiya wê de 5000 peyv bikar anîn. Yani me ji xwe re çavkaniyek esas kir me 5000 peyv ava kir. Gava ku tu li 100 romanên din jî binerî dîsa tu wê eynî peyvan bibînî. Pir pir hejmara peyvên te ji 50 derkeve 7000. Lê tu nikarî 100,000 peyvan di nava romana de peyda bikî. Romanê bi Kurdî hatine nivîsandin jî wiha ne. Ez nava nedim ji ber ku em ser xebitîne hin roman me tekstê wanî Wordê ji nivîskara xwest me li mekîna xist ji ber ku li cem me lojîsyelên wê hene, bernameyên wê hene me li mekîna xist yani ji 500 peyvan, 500 peyvên cuda cuda ha. Ji 500 peyvan heta 1500 û 2000 peyvan diçûn. Yani tu romana herî dewlemend jî 2000 peyv derbas nedikirin. Hûn dizanin Michael dikare min rast bike eger ez şaş bim di hemû berhemên Shakespeare de ku jê re dibêjim kulliyata zimanê İngilîzî di hemû berhemên Shakespeare de ji bo hevalan ji wê babeteke balkêş be yani babetek cihekî xweşiyek mirovan sezanibe di sohbetên edebiyat û zimanê de gelekî kêrî mirov tê nimûne di hemû berhemên Shakespeare de 25,000 peyv hene. Di heft cildên romana Marcel Proust ji ber ku ez xwe serxebitî me heft cildên romana Marcel Proust a li pey dema windabûyî de hûn zanin çend peyv hene. 21,800 tiştek peyv hene. Ji di nava wan de 3150 peyv navên deveran in. Navê kuçe, kolan, bajar, gund û filan bêvan. Yani mêrik heft cild nivîsandiye. 2500 rûpele tê de hûn zanin 18,000 peyv heye û ji wê romana Marcel Proust re dibêjin mezintirîn kulliyata zimanê Fransî û mezintirîn romana sedsala bîstan ya romana dünyayê. Yani di wê romanê de jî 18,000 peyv hene. Îja em bêjin te 100 roman, te 200 roman jî dabe ser hevdû, tu nikarî 20,000 peyvan derbas bikî. Gelo ji bo avakirina ferhengeke Kurdî mirov çawa dest pê bike? Metoda me divê çi be? Em ê çawa bizanin ku ev ferheng, ferhenga Zana Farxînî mesela. Gava ku em ser wê sohbet bikin, em ê çawa zanibin gelo di ferhenga Zana Farxînî de hemû peyvên Kurdî hene an na? Pirsa ku mirov divê ji xwe bike, pêşîn em vê dest pê bikin. Hevalên din jî dikarin destê xwe rakin eger bixwazin babetekê vekin. Bêjim carek na. Ne mimkün e, iddiayeka min e wisa jî tune. Min pêşekê ferhengê de jî ne, na min gotiye tiştekî wisa tune, hemû ji xwe ne mimkün e. Di do tiştekî din jî bibêjim. Aniha li ber destê min ji 10,000 zêdetir peyv jî hene. Ku min çavkanî cuda cuda berev kirine û tevî hevoka wan heta nivîskarê wan carna daye piştî ku dê pê hesiya me lê ez wateyê wan nizanim. Carna diçînim jî ew bi xwe jî nikarin ji navê dernakevin. Mesela te wisa got em bibêjin ji Saîdê Îbo bigire Kurdê me Kafkasê ne. Saîdê Îbo bigire nizanim Eliyê Ebdirehman ev ê ku ketine ber destê me me xwendî Heciyê Cindî û filan bêva min ji kê re şandine. Mesela min ji Tîmûrê Xelîl re şandiye min hewar jê lê daxistiye. Min em min Tîmûrê Xelîl min got Tosnê Reşîd min got Korda Med Kurdê me Sovyet ez bo xwe de Kurd peyvê herêma wan e car lê binêrin. Car heviya ew ji navê derneketine. Tarîf bike yanî. Lê min gotiye bila dor da bînî. Ya din bi rastî wiha bibêjim min gotiye dîsa tekrar bikim sê xebatên bingehî ku tu nekî te divê bira Kurdî Kurdî be ev ferheng te divê bira Kurdî Tirkî Tirkî Kurdî yani du zimanî be. Du zimanî be ferq nake. Divê tu sê xebatên bingehî bê kirin ku qet nebe dikarî bibêjî sedî not notê pêncî wî dê temam e. Yek xebata meydanî ya sehayî. Dido xebata li ser berhemên folklorîk. Sisê xebata li ser berhemên nivîskî. Tu heta wan nekî zehmet e. Tu nikarî bibêjî me hemî tiştê xwe daye hev. Min berhev kiriye û em bibêjin xezîna zimanê kurmancî ev qas e, nabêjin kurdî. Kurmancî ev qas e. Lê wiha bibêjim, gava ku min di sala 2004 de ferhenga Kurdî û Tirkî weşand, serê madeyê 131,000 û kusûr bi dawiya berdewama yani îdyomê wê û tişê jî 35 166,000. Niha îsal were çapkirin min got niha tenê serê madeyê 175,000. A tişkî din divê bibêjim. Ferhenga Kurdî bi qet nebe heta Tirkî jî. Ji ber ku zimanê Kurdî hê tam nebiye xwedî standardekê. Ji ber ku di zimanê nivîskî de hemû nivîskar ya jî ê ku vî zimanî bi kar tîne heman şêweya peyvê bi kar nayne ya. Ji ber wê yekê varyant hene. Min nekariye xwe ji varyanta bidime alî. Encamê de mirov van berhema dixwîne û dibit ferhengê de gava nizan ber li ferhenga binêre û wê tê de bibîne. Ji ber wê yekê cana xwe dibêjim ferhengê ku min amade kirine meriv dikare navê ferhengê varyanta jî ferhengê devoka jî ferhengê berhevkariyê jî lê bike. Ya bi xwe em ne rewşeke normal de ne ku berhemê me normal be. Ya em kitêb diweşînin, roman diweşînin, dawiya romanê de ez ferhengokê amade dikim. Ez rojname derdixim, kovar derdixim, ferhengokê pê re didim. Ev tiştekî normal e, divê sed sale em tê de. Ama ji bo gelê wekî Kurd, ji bo zimanê wekî Kurmancî normal û bavê normalê ye. Tu çima bêjî? Ji ber ku tu wekî din çare te nîne, tu bi çi riyê xwe bigihînî wan însana te bibêjî yanî ev peyv vê manê ye. Şaş tê negêje. Wekî te ku mesela hin kes min dît, mesela em bibêjin min romanên Medenî Ferho û taybetî dixwendin. Devok her devoka tora. Marê di tûr de û xaltika Zeyno û yek û di du zam çi filan. Em bibêjin Bavê min peyvên wisa de hebûn ku zimanê gelekî dewlemend ha mamoste em wê jî min ew gota. Di nava Kurda de kêm nivîskaranê ku zimanê qasî Medenî Ferho dewlemend e. Aha, min ji ber ku peyv jê derxistine jê re şandine jî heta vê paş nikaribû hin hene peyva maneya wan jî bide. Dibê nayêşê min. Min dît ku bi zanebûn xwestiye peyva di wê de re qeyd bike. Ya tu dibînî me te goya min tercüme kir lê mebesteka me din jî hebû. Normal tu dibêjî ya ez ê wergereke wisa xweş bikim ku ji aliyê wergerê ve bila heta ji destê min tê kul û kêmasiyê wê tune bin. Ya ê ku bixwîne bibêje helal be ji te re. Wergerek ew xwe dibe. Di ser şertê xwe re ye. Zanim çi çi. Lê tu te bi sayiqekî din. Jî kiriye, ez sînonîma jî bi kar bînim. Yanê te xwestiye ziman, zengîniya zimanê xwe jî derxê pêş. Carna dibî hin nivîskarê me ji bilî helwesta xwe ya edebî bi çawa bibêjim bi endîşeya parastina ziman jî tev digere. Divê bila bikeve qeyda hûn da nebe. Bi vî şeklî yani wiha bibêjim mesela min wisa ew kir min got min ne ku filan kes berhema wî baş e ne baş e. Car hebû min bi zorê diranê xwe diştand jî min ew berhem dixwendin. Bi hêviya ku ez bi peyvekê tê de bimîne. Ya din min got car din se bibêjim mesela ew kê. Min got bi taybetî min Tirkî a Türk Dil Kurumu da ber xwe. Ji ber ku ez bi pey peyvên Kurdî bikevim. Awêh te got eynî wisa wê bata serê min, min dizanibû tiştên heyî min ê xwe de qeyd bikira, tiştên ku destê min gihiştiye. Min nikar bipirsiya. Lê wiha bibêjim, divê ez dayik di şexsê dayika xwe de hemî dayika jî bi kar bînim, ji bo di ya Tirkî de gotiye min ew pêşkêşî yanî diyarî dayika kiribû. Di meseleya îdyoma de mamostaya min a sereke ew bû, Tirkî nizanbû. Piranî îdyoma, di warê îdyo de ma ez ji xwe bawer im min werger nekiriye. Bergê wan ê Tirkî. Bi vî şekî berg. Ya din mesela bibêje hin peyv hebû jî min çê dikir. Çawa zanî? Di riya analojiyê mîsal dibêje mesela Tirkiyeyê tê dibêje yoğurtçu. Yani kesê ku mast difiroşe. Ê bavê min eger zembîlfiroşa te hebe, gulfiroşa te hebe, dikarî mastfiroşî çê bikî. Eger çêkirin navê çêkirinê ev e ev e. Eger tu bibêjî şîrfiroş û mastfiroş dikarî wî ew bikî. Yani bi riya analojiyê lê li gorî mantiqa zimanê xwe bi vî şeklî mudaxeleyê çêke. Ji xwe kî kesê ku niha di van şert û merca de kurmancî nivîsandibe, gelo yek heye bibêje ku min bi xwe bi riya analojiyê nizanim bi çawayî be min tu peyv li kurmancî zêde nekirine. Kî dikare îdia bike? Ji ber ku werariya zimanê Kurdî, tekamûla zimanê Kurdî derbelê ket. Hate qedexekirin. Li gorî civaka ku tê de dijiya, her ziman li gorî seviyeya wê civakê ye. Li gorî seviyeya wê civakê teşe digire. Yanî ziman û çand, ziman û civak du tiştê, du diyardeyê ne ji hev dûr in. Ziman vebeyîna eksa te ya jiyanî ye. Çi tiştê di jiyana te de hebe, ew xwe eksî zimanê te dike. Loma dibêje ziman eynika çandê ye. Ez bi riya ziman dikarim te nas bikim, medeniyeta te nas bikim. Tu bi çi mijûl î? Çi term di zimanê te de hene? Yanê mîmarî, matematîk, hiqûq, urf û adet çi bê bîra te? Ajaldarî, rezvanî, nizanim baxçevanî çi bê bîra te? Çi di jiyana xwe de mijûl bî, ew termê wê di zimanê te de jî hene. Ya te helal malê te ya te ji miletekî din girtiye. Ji ber wê yekê ziman û civak du tiştê ji hev ne cuda ne, ne qutbûyne. Lê piştî ku ev 100 sal e ziman qedexe kiriye li Bakur, heta deverê din, perçeyê din wekî Rojava deverê din, te zimanê xwe heyî parastiye. Te tiştekî lê zêde nekiriye kê. Qonaxa wê çi bû? Mesela wiha bibêjim kekê, digotin palanker, kurtanker, zîvker, ya ev zimanê te de hebe, bi wê pêşgirê tu dikarî navê îsmî faala çê bikî. Yani misal ez bibêjim rojnameger tune ev yan min karibû bigota rojnameker yani. Bi wê kerê min karibû çê bikira. Lê wiha bibêjim hawara soranî gihîşte kurmancî jî. Ji ber ku divê xwe tu awayekî siyaseta zimanî û plansaziya zimanî divê haya te ji zaravayê te din jî hebe. Tu kêmasiyê xwe ji wan zaravayan temîn bikî, dabîn bikî. Wisa nekî tu ji hev cuda dibî. Ez dirêj nekim. Mesela ev yani ew rê metod awa kî zanebûn min ji xwe re hilbijart. Tu li kêmasiyê wê jî yê min in. Belê mamoste gelek spas dest xweş. Na tecrübeye gelekî balkêş yani di nava ew qas nebûna derfetan de. Û xebatên pir kêm li ser zimanê Kurdî hebin û ferhengek daîmî ya zimanê Kurdî nebe, te bi xwe behs kir, ji ferhenga Ziya Paşa, ji a Alexander Jaba, heta ji a ferhenga Îzolî ki wê dewrê berî a. Ez divê wan bi kar bînin. Li piyasê pir hebûn, mecbûr te ew jî danînî ber xwe, peyvê wan jî bi kar anînî. Belê belê hemî çavkanî, wiha bibêjim gotina te teşekkir. Çi tişta ku min jê îstifade kiriye ew wek çavkanî hatine dayîn. Çi kesê ku ez ê min wiha ye, prensîbeke min wiha heye ku ez ji Îbrahîm Seydo peyvê nêçîr bikim ez navê wî nabêjim, nabêjim mala wî ava peyv daye min. Lê wî bi xwe nivîskî ji min re hebekî şandibe ya jî sed şandibe yek tenê ji kêrê min hatibe min gotiye filan kes ji filan derê ji min re peyv şandiye. Spasî kiriye. Ji di destpêka ferhenga te de min dît yani navê çend kesan hene ku weke alîkarê ferhenga te weke peyv ji te re şandine tê de xuya dibe û te çavkanî. Ya dijî min got min got min îthafî dayika kir min eynî wiha gotiye ku a Tirkî li Bakiyê be. Ez vê ferhengê diyarî wan dayika dikim ku çok dane erdê û ji me re mirovên çê anîne dinyayê û wan jî ji me re rê vekir. Belê rast e. Niha du hevalan destê xwe rakir û yek jî bawer û bawer wenda bû. Çima destê xwe daxist? Way dibê ez bawerim qey belkî me pirs û bersivî wî dabin ji ber wê belê way vegeriya wele. Bawer pêşî destê xwe rakir û ez ê dorê bidim wî û piştî wê kesê din ku bixwazin tişta bibêjin dikarin destê xwe rakin. Fermo. Bawer tu dikarî mikrofona xwe vekî kerem bike. Mamoste êvar baş, hezar silav. Gelo mimkun e tu kameraya xwe jî vekî bawer? Mamoste dîsa bibûre. Tamam, te xem nîne, fermo kerem ke. Mamosteyê zana bi rastî ji gelekî te silav dikim, em gelekî spasdarê te ne. Em ew nifşin bi rastî xêra te em hînî Kurdiya nivîskî bûn yanî. Peyv gelek wana kêm nifşê 2000 e. Mamoste weke mamoste İbrahim Seydo jî gotî gelek pirsê min nivîstibûn cem xwe te hemû bersiv dan. Gelek ji wana te bersiv dan. Mesela Kurdî de kaydê çêkirina peyvan yani gora kîjan kaydan çêkirina binakê yek bû mamoste. Û mamoste peyveke got kurmancî de nebêj tiştî ser kurmancî xebitî. Hûn vê peyvê hûn çawa ji zaravayê dî ya da ez bêjim ji malbate ji malbatê zimanê Îranî hûn distênin. Yani gore kîjan kaytê vê nakê dikin. Û tiştekê dî em nakê piştî dîroka zimêne mamoste yani zimanê Kurdî ya de kîjan dewrê de angaş tene ser vê nakê kîjan dewrê de bûwe zarava ji hev dûr ketiye yani. İca de were zaraş navê. Mamoste bu Ez ê bersî bidim. Bersî ba min heye. Û tiştekî dî mamoste rast. Bersî ba min heye. Mamoste rast çî dûrdirêjî mamoste bibûre û dengbêjî gerek tesîr ser bike mamoste. Ez jî piştî li herêma Botan dengbêjiya herêma Botan ez xebatim cana rastî jî peyvin hene. Di kurmancî de ferhenga te de mamoste ez meyzên ferhenga te cem min yeke kem ne jî mamoste beriya na 20 sala. Ez wêna jî meyzet dikim rastî tiştek gelekî balkêş derket mamoste. Yani di em va peyva nizanin mamoste rastî jî em nizanin û di ferhengê de jî me zimanê biyanî girtine ev peyv. Di Kurdî de hene mamoste. Yani rastî jî Kurdî de hene ev peyv. Yani tesîra dengbêjiyê çiqasî ser ferhengsaziye mamoste. Çünkü pirsêm gerek çê bibûre mamoste, ez dîsa te silav dikim mamoste. Baş e, ez vê qey du sê pirsê te çêbû ku ez bîr nekim. Yek, divê ku mere zimanê xwe baş nas bike ji aliyê qertafan ve yani gireyan ve afîksan ve. Yani pêşgirê te, paşgirê te, navgirê te zam çi çi bi kê bi kîjanê rengdêr çêdibe, bi kîjanê navdêr çêdibe, bi kîjanê hoker çêdibe, bi kîjanê îsmê mekan yani navê cihan çêdibe, bi çi navê pîşeya çêdibe, divê tu wan bizanbî û her wiha divê tu bizanbî gava ku tu bixwazî ji rayeka lêkerê navdêrekî tiştekî çêbikî çawa çêdibe. Tu van nizanbî nabe. Ez ê nimûnekê bidim. Em wî jî bi bîr bînin, cî wî bihişt be. Parastvanê 84 xwe firotin neyar e. Parastvan. Bê bîra we Dilgeş, stranbêj. Niha Ji bo gundparêza çêkiribû. Ez jî bêjim gundparêz, ê nav bêjin cerdevan û cehş û filan bêvan. Normal li gorî ku bigota koruyucu zanî. Ê niha li gorî mantiqa zimanê kurmancî divê tu pêşî ji rayeka dema niha ya lêkerê çêkî. Ji ber ku parêz e koka wê. Parêzkar heye, parêzgar heye, parêzgeh heye, eşta heye. Lê wî got parast van. Erê vanê anî li danî. Îja vana me jî bûye wekî joker. Dibêje helbestvan û siyasetvan û stranvan van ne ew e dinyakî dinî jî hene wan jî bikar bînin. Mesela ew peyveke şaş bû camên wîşkekî ji xwe re çêkiribû derdê xwe pê derman kir. Lê li gorî mantiqê divê yek tu ji rayeka dema niha durist bikî dido eger rayeka dema niha destûr nede te tu serî li ya dudiya dixî. Nimûneyekê ji bo wê jî bidim te. Lêkera dan binêrin neya wî hildî tenê de da dimîne. Pasta wê. Past tense. Oriya wê. Lê ku tu bibêjî dema niha bi serê xwe tenê de dimîne. Tu nikarî jê tiştek çê bikî. Ji berê mesela Farisiya yende ye mesela binêrin. Kurmanca wê li ba me ji bo kesê ku wekî donneur a Fransî em bêjin ê ku dide. Di zimanê me yê devkî ya Farqîne de dibêje dayox. Wiha dibêje eger dibêje mesela malê xwe aniye bazarê bifiroşe dibêje ya tu çima xwe hişk bi min zeliqî ya eger tu kirox bî ez dayox im. Ji kirînê kir kirox yanî müşterî ji danê jî da û yê ox jî anî dayî got dayox eva çû çê kirê. Divê haya me ji van hebe. Lê heta ji te tê dibê tu qeyb durist nekî yani ihtiyacı çêbe. Ha dibên vê jî bî nekin di her zimanî de mudaxaleyeke îradî çêbûye qet nebe di dewrê modern de bi navê standardizasyonê, bi navê plansaziya ziman, bi navê zengîkirina ziman, bi navê ewkê purizmê, purist, tevgeriya puristiyê gelek mudaxale zimana dikin, peyvê xwe çê dikin, durist dikin. Car jî dibêje em biker ji zimanê din distînin, wergirtina ji peyvê biyanî tiştê wisa hene. Car jî tu peyveke te ya milî ya ku îro êdî ne zindî ye, wekî te got belkî dengbêjiya da di gotinê pêşiya da fosîlîze bûye tê bikaranîn, tu wî tînî zindî dikî lê bi çi şeklî wateyeke din lê bar dikî. Divê êdî ji nav pê ve zindê manê. Ev hemî rê ne. Yani tu dikarî durist bikî, tu dikarî manaya we bigirî, manayekî din lê bikî, tu dikarî jî zimanê din îstifade bikî. Ya din, mesela dengbêjî li ser ferhengsaziyê meriv wisa nebêje, dengbêjî jî yani ku me got dengbêjî stranbêj ya jî stran û kilamên me hemî berhemên me yên folklorîk ya jî berhemên me yên edebî yê devkî gencîneya vî zimanî ne, xezîneya vî zimanî ne. Ew çavkaniyê vî zimanî ne. Tu ji wê xwe xwedî dikî. Eger ne ew be tu tune yanê. Me got çi? Me got çanda te, zimanê te ji jiyana te nedûr e. Me bi xwe jî ji gelek dengbêja stranê wan goderî ez xwe ji ber ku muzîk ve ji eleqedar bûm. Cara ku dikeve ew kî ji re dikeve münaqeşeyê dibe ev pey ku ya têdî hema cişkava min ew stran got min got ez te re. Çavkaniya min folklor filan stran. Mesela ez bibêjim İbrahim, Kekî İbrahim weşîn, weşandin çi ye? Ê bibêje porê merva diweşe, pel diweşe. Ne wisa. Ez dibêjim na ya xwelî jî diweşe. Ez bêje ji ku ya te ji ku derxist. Ser xanîkê me ra nemeş lê lê edla min xanîm xerab ax jê diweş lê lê edla min a ji were. Stranek folklorî xanî xerab ax jê diweş. A ji ra çavkanî yanî. Ji ber yekê me di hemiya ber çavê xwe bigire. Bi wî şekilî herê ya din elbete min goya heta tu xebatên meydanî nekî, tu heta berhemê xwe yê folklorîk nedî hev, heta berhemê xwe yê nivîskî nedî hev, tu nikarî îdia bikî ku min puzzle zimanê xwe temam kiriye. Îdiayek min wisa tune. Ha tişkî din jî wiha bibêjim. Ê ku ferhenga amade dikin bi ferhenga îzolî de heye. Dibê yekî Hollandî gotiye yek berhemek dinivîsîne ya dibêje mala te ava ya jî wela nexweş e. Lê ê ferhenga amade dikin xelk dijûnî wan dide. Ji ber ku tu dilê her kesî rehet nakî. Peyva ku tu pê dizanî, maneya ku tu pê dizanî tu dibê bikar tî. Paşê ser maneyê din ve dibî. Nimûne din bidim ji we re. Qerimandin çi ye gelê hevalan? Kîjan peyv? Qerimandin. Qerimandin ya qerimîn? Erê, qerimîn û qerimandin yanê çi? Li gorî hin kesa milîç diqerime, destê meriv diqerime, çavê min li riya te qerimî. Ez jî wisa dizanibûm, lê here nav Bedlîsê mîsal, rûnê min qerimî, ava min qerimî. Yanî eger tu tenê wê qerimî zanibî, tu wê qerimînê wê manê te de cî bikî ku tu nizanibî ew e. Ja ku tu zanibî tê bêjî a ev jî heye ev jî heye. A ja tiştekî din. Me behsa ferhengê kir hate bîra min. Eger kurdî dest pê bikî, bi kurdî ya jî zimanekî dest pê bikî, maneyê wan bidî, yek dibê tu pêşî maneya sereke bidî. Peyra maneyê mecazî û maneyê layekî. Teyî Tirkî dibêjin ya gerçek anlamı, mecazî anlamı yan anlamı. Ji bo ku tu karibî van jî bikî divê heqeten tu ziman ra gerek waqif bî, serdest bî ku tu zanibî. Piştî ku min manaya qerimînê di manaya qerisînê de, cemedînê de fehm kir, min zanibû ku manaya wê ya rastîn ew e, manaya mecazî ew e destê min diqerime. Ji gava ku destê te ji betlandinê, ji westanbûnê biqerime, tu nikarî kanê zêde bi hereket bikî. Mesela peyveke din, qefilîn. Ez ji sermana qefilîn, mesela em bibêjin herêma me bikartî û gelek herêmê din. Here hêla Bîngolê, Erziromê mesela qefilîn wê dirê yanê ez cemidîm. Çi pardon ez betilîm li ba wan. Ez betilîm yanê qefilîm yanê westiyam li ba me destê min qefilî yanê cemidî. Lê ez zanim ku aniha ew qefilîna wê dirê ji qefil, quflê tê. Kilîtbûn. Nexwe maneya mecazî ew ke her du mane jî mecazî ne. Êdî di maneya kilîtkirin de tu nabêjî biqefilîne. Lê dibêje ez qefilîm yanê ya westiyam yek jî dibêje ez efsirîm. Herî hêla mala tî dibêje ez efsirîm yanê cemidîm. Herî hêla dinê dibêje cemidîm ya jî min sar e. Devokek din dibêje li min sar e de jî were minaqeşayî bike. Min sar e ya li min sar e. Ev hemî mijarê xeynî rastnivîsî mijarê ferhengê ne. Divê tu wê de çawa tê bicî bikî. Ji ber ku bi rastî ferheng her wiha bi rola îmlayê jî radibe. Te dibivê nebê. Cana bi xwe lê ew dikim, ez bêjim hela min kîja for tercîh kiriye. Ferheng de tiştekî bibêjim, da binivîsê tiştekî din bibêjim, ez bi xwe re nekem nakokiyê. Mamoste tu ji xwe re tu ji carna gava peyveke meraq dikî tu dibêjî hela bes ez ferhenga dizana farkî bî binerim bê wî çi nivîsandî. Cazê ez bêjim kar ez nabêjim ya xwe jî. Nabêjim zana ez bê kar ferhengê binêrim. Ji ber ku ême wiha dibe gava peyvek ji min tê pirs. Wisa ne. Bi peyama Cana wiha te wisa got bê tu çawa nizanî min goya maneke tu çawa karim min 100,000 peyvê bîra xwe de bihêlim. Te got Shakespeare min bi 20,000 de bizanim. Min goya camerê herî mezin ê dinyayê ku edebiyê de dibêje 20,000 peyv karanî heyata xwe de. Ez ku karibim ew peyv di bîra xwe de bihêlim. Lê vê dizanim ama. Ji min re xerîb e ne xerîb e dizanim. Dibêjim wala ji min re xerîb nat. Mamoste rojekê hemşeriyekî te ji ber ku Fransayê xelk min nas dikin zanin ku ez mamosteyê Kurdî me û li unîversîteyê û vir di wê de filan bê van qey tu nabêjî serî wî çêbûye gotiye ev lawkê ciwan berî niha 10 sala wan bû ev lawkê ciwan çawa bûye mamosteyê unîversîteyê serî wî tiştekî pir mezin e. Rokê min dî li min rast hat ev yek jî nexwendiye ha. Îja ji hevala lê bûrbî dixwaz ji ber ku peyvek ji bo min bikaranî yanî ser şexsê min bikaranî peyvek nexweş ez wê heqî didim xwe ku ez wê peyvê ji bo xwe bikar bînim. Min dî got mamoste tu mamosteyê Kurdî yî? Min got belê. Got gelo ez ê peyvekê ji te bipirsim hera tu zanî min got keko ez hemû peyvan nizanim ha ez tenê mamosteyê Kurdî me. Got na nazê ji te bikim wê peyvê. Dixwaz bi min re yanî xwe bide ber min. Ê tabî mamosteyekî Kurdî nabêje ez pisporê ferhenga Kurdî me jî dibêje ez mamosteyê Kurdî me. Got gava tu diçî êş. Tu genimê xwe didî aşvên, min got belê. Got germê te dikeve nava mekînê ji bo bê hêrandin. Got belê. Got gava tê û derziyek divê i û lê dixe û wî germê te hûr dike. Min got belê. Got navê wê derziyê çi ye? Tabî paşê ez fêr bûm ku navê wê çeqçeqok e. Min got ez nizanim. Got çawa tu nizanî ya? Min got nizanim keko hayê ji vê peyvê tu ez nizanim vê peyvê. Ez ne Kurdî me. Ez gelek lêborînê ji hevala dixwazim got tiro wê ji ber bim mamosteyê Kurdî. Bi Quran. Ya îja dewere wî mêrkî qane bike ku mamosteyekî Kurdî nikare bi hemû peyvên zimanê Kurdî zanibe ji ber ku ez gunda mezin nebûme wî ez bajêr mezin bûme. Dewere vê yekê ji wan re bêje. Ew kesê ji xwe re dibêje ferhengnas ya jî ferhengvan ew kes ancax bide pê bide pê peyvan. Ê me em dikarin bidin peyvên ku ji bo zimên û ji bo edebiyatê ji me re lazim in em ancax wan bikar tînin. Wa yekê gotiye çeqçeqok çi ye? Çeqçeqok di eh wek şûjînê ye di li êş yanî bi tirkî değirmen ewa ew derziya ku tê û genim dihêre. Her wiha çeqçeqok tê dît ji bo ku mirov kincê xwe dişo û li ser têla radixîne mirov çeqçeqoka jî pê ve dike ji bo ku wan zef bike da ku kinc li ber tavê ye li ber bê zuha be. Wiha jî bibêje di heta gotineke pêşiye jê dibêje aş çiye bi dû çeqçeqokê ketiye ya jî hinek dever dibêje çeqçeqonk û dizanin dêwla aşê heye jora wî gerim berdidê. Ew ji berbijêrê weka kovkê zirav dibe tê dikeve weka bêrikekê carûdê awa dikeve wê textikek bi viva ye û yek jî diçe ser aşê kevirê aşê ku berê aşê digere ya ew textik û kew ser bere weka te dî pîlaqa ku tu didî ser qawanê devê wê derziya wê. Îja ew lê dikeve ew ku aşê dikeve wê ew kê dihejîne genim ewa ku diheje ya genim wisa hêdî hêdî dê dikeve nav wê kevirê wî ku bihêre. Îja li jora wî tu wî bilind dikî didî jor û dar dixî. Ku tu zêde genim berdiyê arvanê te ya jî arê te girtê. Ku tu hindik genim berdiyê werêkî hûrkê. Îja tiştê wisa wekî te got ancak meriv bi wan tiştan mijûl be bizan me wekî de ne mumkûn e. Wele mêrik mamosteya min û doktoreya min a zanîngeha Sorbonê xist nava nîqaşê, nava peyvekê de. Ya. Îja ez Ser çetê gelek pirs jî tên, nizanim dorê dorê pirsin e. Nuha dora mamoste Michael Çete ji ber ku li benda wî mam ku ji ber ku hûn dizanin vê saetê li Amerîkayê yanî li cem me va hêdî hêdî dinya ro diçe ava li Kurdistanê ez bawer bûye êvar lê li Amerîkayê hîn roj e li Amerîkayê nuha saet duduyê piştî nîvro ye û Michael nuha li kar e ji ber wê min destûr jê xwest ka gelo di karê xwe nuha wextî wî heye ku çî bike bikare tevlê bê lê ez bawer im nuha musaîd e Michael kerem ke tu dikarî mikrofona xwe vekî tu bi xêr hatî. Nav xêran dabî. Deng tê? Belê deng Deng zengil e. Spas. Pirsyara min ya pêşîn ev çeq çeqok çêya wê bi hilm e yan bê hilm e? Hişk hişk çeq. Wek çêya çav yan wek çêya Wek çav e mamoste wek çav. Erê a çav. Wê gavê bê hilm e. Erê. Hilmî û bêhilmî, hilmandî û nehilmandî. Û çeq çeqok nêre yan mê ye? Mê ye, çeqçeqoka aşê. Ji ber ez û Michael bi meha ye em li ser hilm û bêhilm em ji hev dûr dinivîsîn. Carna ez min dipirse ez dibêjim mamoste welleh ez nizanim. Ê dibêje erê ana ev peyv bi hilm e ne hilm e ez dibêjim ez nizanim nizanim. İdyoma wê jî heye dibêje aş çûye tu bi dû çeqçeqokê ketî. Ax çûye. Aş aş. Aş çûye. Tu bi dû çeqçeqokê ketî. Di bi dû çeqçeqokê. Yani wek bêje aş çûye te daye pê çeqçeqokê yani tu serê xwe re dêşînî. Yani derdê te çi ye? Yani esil mesela mezil çûye tu bi tiştên biçûk mijûlî. Aş çûye di bi dû çeqçeqokê ketî. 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 Aşa Türkiye wê ji te re bişînim. Türkiye wê ji tevî wê ji te re bişînim. Baş. Waya nivîsandiye. Ya çeq çeqok bi ke ne bi qa? Na bi qeyê ye mamoste bi qeyê ye. Dawiya bi qeyê ye. Ha Musa ul ser çeq çeqok bi ke nivîsî. Dibe ku li Mukusê wisa ye. Bi her hal yani ev nimûneyeke karê min. Yani gava ku ez peyvên ku bi k yan ç yan p yan t dest pê dikin. Bo ferhenga min divê ku ez bizanibim ka ew deng bihilm e yan bêhilm e û divê ku ez kesan biêşînim ku ez bizanim. Eger tiştekî nivîskî be, ji ber ku nanivîsin ez nizanim, lê berî ku ez ê bikaribim bi rehetî li ferhenga xwe zêde bikim, ez mecbûrim wan datayan, wan hûrgiliyan lê zêde bikim. Lê divê ku ez bêjim, berî hemî tiştî gava ku ez rastî peyveke nû têm, ez li dû ya gelek jêderan hene, lê ez her gav berî hemî tiştî li dû cihan, li dû jêderan dinêrim. Yek, ferhenga Zana Farqînî, ya duem wekî ferheng ya Hisên Mihemed. Piştîngî ez li hemî jêderên din jî lê digerim ya lê dinêrim, lê her gava pêşîn ez ev e ku ez li ferhenga mamosta Zana Farqînî binêrim. Û yanî wek mînak behra bêtir li wir heye. Eger di ferhengê din de tune be jî, behra bêtir li cem wî heye. Yanî bi rastî weke yanî bê te nabe. Sax spas. Mamoste, min li ser chatê ji te re çend tişt şandin ew ke ve eleqedar. Çeqçeqokê îdyomê wê û tarîfa wê ji te re şandin tevî Tirkiya wan. Mala te ava. A te jî. Ez ê kopî bikim û paşê ez ê hewl bidim li ferhenga xwe jî zêde bikim. Baş e. Gelek spas mamoste ji bo beşdariya te. Niha jî dora Bahadîn e. Deqekî tiştekî ez ji bîr nekim mamoste, ma dikî bu ez bibêjim. Em li Amedê bûn. Celîlê Celîl jî amade bû, ji bo xebateke li ser folklorê bû. Weqfa Mezopotamya li dar xistibû. Camêrek nav nehewce, akademisyen e, nû me hev dît. Min nav jî nizanbû. Yekemîn car bû me dî, merheba merheba rûniştin yanî. Mijar ne ew mijar e, mijar tiştekî din e jî, min dî got xebata te ya ser maseyê ye. Te xebateke li ser mase kiriye. Yani bi çavekî biçûk bêje wekî. Yani tu çima wekî daneketî qadê tu negelî. Min awalê nê min dî Celîlê Celîl jî got ferhenga mamoste Zana Farqînî tim li ser maseya min e. Paşê me navber da denge got, min bersîva wî da, baş bû te jî dengê xwe nekir. Min got ji ber ku te bersîva wî da min dengê xwe nekir. Ya ez hem dibêjim heta tu xebatên meydanî filan bêvan nekî nabe. Ya kekê min, ma îmkanê kêj me heye, ya îro jî em newêrin herin li herêma bigerin li ser ziman bixebitin. Canê mirov di talûkê de ye. Ya din ez hê jî nikarim ji xwe re kompîtur bikirim ku karê xwe dewam bikim. Haya kesî ji tiştekî tune, yani ji wan kirê ku Kurd di nav hebûnê de digevizin, her îmkan hene û tembeliya xwe nakin. Tiştekî wisa tune yani. Ev bi awayekî xwebexşî fedakarane mamosta nikare bê Tirkiyeyê. Çima? Ji ber ku ser Kurda xebat kir. Dezavantaj yani hemû tişt, yani Kurdbûn. Abinê mesela min tê Türk dibêjin ateşten gömlek. Kurdî de dibêje kirasê ji hesin. Yani Kurdbûn heqeten kirasekî ji hesin e. Rêk ber gelek kesa tê girtin. Ji kar tê avêtin, ez du car ji kar hatim avêtin. Ji ber van karê ku min kirî. Karê dewletê birçî bi birçîbûnê bira terîbe bin werine rê. Herê xwe bifiroşî dünya kê rê li ber te vedibe. Tu li xwe ber xwe jî bidî îja welat ne bi kêrê Îsa tî ne tu bi kêrê Mihemed tî. Xwe re deja kê îtiraf kir. Mamoste, ew hin kesên ku vê dawiyan te nimûneyek da, bi rastî nimûneyek gelekî berbiçav e ku em nava qada Türkiye û Bakur de gelekî lê rastîn. Hin kes xebatên berî xwe tim piçûk dikin, tim kêm dibînin. Min dersa metodolojiyê de jî. Çend nimûneyê wê dîwar dide. Bi taybetî jî ev kesên ku nuh çavê wan vebûye û hayê wan ji tişna çêbûye ya jî meqamek û kursiyek bi dest xistine ku li ser wê ji xwe re bibin oqutman û yardimci doçent û filan bêvan û vir di wê de ew navanê ku li cem me jî hene lê em xwe pê xwe re nakin ser civata xwe lê evanê ku bi tirkî ev meqam bi dest xistine gava ku çav nivîskar û lêkolînerên kurd dikevin wan pir kêm dibînin mamoste. Îja ji ber ku evê me yên lêkolîner jî Tabî negihîştin wan qadên ku di awayê fermî de em bibêjin bikare ji wan re bibe payeyek ya jî ew paye tu zanin çi ye? Her wiha şêkirdayîna karê wan e jî. Ji ber ku ev derfet çênebûye wek te got yanî kurdî karekî zehmet e. Tu xwe bidî ber yan te mirina xwe dayî ber xwe. Rast e. Xwe dayî ber xwe tu darê îja gava ku tu vî kar dikî tabî ew derfet ji te re peyda nabe ku tu li qada akademîk ya zanistî fermî bigihîjî derekê ji te re meqamek û navek, unwanek, taytîlek çêbibe tu pê xwe qure bikî. Îja gava tu tê kesê hemberî din ew kes îja dikarin tadên mirov bikin pir zora mirov biçe ji ber ku ser sifreya ku te amade kiriye kesên din dê bixwin. A ev jî dibe pirsgirêkek din. Min dît Mixabin Ji pirtûka te û pirtûka Samî Tan dersên kurdî li zanîngehên Bakur didan lê li te û Samî Tan qedexe bû ku hûn têkevin zanîngehên Bakur. Belê. Ev Ji nimûnekî din wiha bidim. Trajediya me ye. Mixabin nimûnekî wiha bidim, mixabin di nav me Kurda de çavnebarî jê heye. Zanî? Yanî çawa tê yek dixwaze ji binê ji wê bîrê derkeve Dibêje madem ez dernakim bira ew jî dernekeve. Destê xwe dabî jî wî jî kaşê binê bîrê dike. Ya din a wala ew xeyaleka min bû. Babo kê te girtbû te nekir. Zana ji te re bû mane bû asteng. Samî bû, îbo bû, filan bû, bêvan bû. Ya te kirî ku min got na. Ma min kiriye bin monopola xwe na. Zana sax be mamoste ew jî zane ku heta ku zana sax be Ew ê nikare ew ê nikaribe xwe li her derê qure bike. Problem mamostekî min unîversîteyê bû. Di wexta me de doçent doktor bû. Kêfa wî ji me re dihat lê tirsonek bû. Ew tiştekî din. Tenê ku êdî em ê mezûn bûn got bavê min jî bi kurdî dipeyivî. Tevî bû yekî çavşîm ji kes ew kî ca min piştî ferengê xwe bir teqdîmî wî kir unîversîteye çûm Unîversîteya Îstanbulê beşa edebiyatê wan min çû teqdîmî wî kir min dî ji min re got em bi te serbilind in wekî tu mezûnê beşa me yî ya unîversîteya me yî. Lê min got mixabin kurdekî me negot. Mixabina wiha ye yanî. Em dibêjin mamoste tu qet tu qet Na binêre mesele çi ye? Ne ez û te ne mesele. Mesele ew ê ku wa li serê kaniyê rûniştine ya ew in. Û ew ê li serê kaniyê rûniştine jî êdî dewra wan derbas bû mamoste ji ber ku ez di her dersê de bi nîv heneka ez dibêjim ez dibêjim xwediyê malê hat. Yani gava xwediyê malê hat diz direvin. Yani hayê te jî hebe bi Tirkî dibêjin mekanin sahibi geldi. Yani her kes ew ê êdî bi çapa devê xwe zanibe ji ber ku xwediyê vî warî heye. Êdî her kes nikare ji xwe re biçîne ji holê. Îja ez ê bi destûra te dorê bidim Bahadîn sibê destê xwe rakiriye li benda me ye. Bahadîn kerem keke ku tu dikarî mikrofona xwe vekî. Merhaba mamoste şev baş were. Merhaba mamoste Zana. Merhaba. Ez xêratana te dikim. Dubare xêratana te dikim. Mamoste du pirsê min heye. Pirsa min e ewil ev e. Mirov dema ferhengekê çê dike em bêjin ferhenga Kurdî Tirkî ferhenga wê gelek ferhengên vî rengî hene. Wekû Kurdî Tirkî têne binavkirinê da. Lê belê ferheng mesela ji zarava Kurmancî û Tirkî hatiye vekirin. An jî ferhengên zikî jî wisa kine. Ferhengên Soranî jî dema ku têne çapkirina ku ferhengên Kurdî têne vekirin. Mirov wekû ferhengên zaravaya vana destnîşan bike çêtir nîne. Yani mirov bêje ferhenga Kurmancî Tirkî. Lewra mesela xebatek weşanxane bû me te cî girtibûya mamosta Manisane ji wana ew ferhenga Kurmancî wekû ferhenga Kurmancî û Tirkî hatibû destnîşan kirin ferhenga wisa ewa turuncu pirsa min diyem jî ev e mamoste. Ferhenga gotinê ez baxim ya? Evet, devam ke. Ez bawerim înterneta Bahadîn ne baş e, xeta wî ne baş e, carê qut dibe. Yani ne ku em wî qut dikin ha, înterneta wî ne baş e. Dengim tê mamoste? Ah, nuha dengê te hat. Dengim tê ha? Nuha tê, belê kerem ke. Pirsa min mamoste ya ewil ew bû mirov dema ku ferhengeke Kurdî wekû Kurdî Tirkî yan jî Kurdî Îngilîzî binav bike lê ew ferheng li ser zaraveyekê be. Eva mesela rê li ber hin ew ka venak em dibêjin xalên dîtir mesela mirov wê ferhengê wisa çekî redûse nake ew nake mirov bibêje ferhenga filan zaraveyê û îngilîzî yan jî filan zaraveyê û tirkî bi min yê çêtir bibe an jî sedemên vê tiştê çi ne we mesela ku gotiye tirkî û kurdî. Pirsa min nedêm jî ser ferhenga gotinê pêşena Mehmet Öncü ye demeke nêz de çap bû we bi xwe jî dît ferhengeke wisa stûre çar ew ke bi rastî mirov nikare bi xwe re bigerine jî. Wê ferhengê mamoste min bi xwe jî kirî lê nihêrê yanî wek ku ew cihê şademergî ye bêguman mirov bi tisên wiha şa bibe. Hejmara gotinê pêşe gelek in derdora 50,000 gotinê pêşe heye. Lê dema ku mirov lê dinihêre ji heman gotinê pêşiya gelek varyant yanî filan gotinê pêşiya li filan deverê wiha tê gotin filan deverê wiha tê gotin mirov van varyanta helde nav ferhenga xwe û hejmara gotinên pêşe bi vî awayî zêde bike. Ev jî wisa zanim tiştekî cudatir dernaxîne holê de yanî mirov wisa pê bipesîne tenê ji bo wan varyanta de tiştekî durist e gelo. Du pirs ne? Yek. Belê mamoste. Mixabin ji ber ku destpêkê me em keş xwe nefikirîn yani gava ku em bibêjin Kurdî em Zazakî û Soranî û Hewramî û Lekî û Kelorî filan pişko dikin qet tişkî wisa nehat pêşê me jî. Zanî? Mixabin pişt re mere bi xwe dihese. Bala welê bû tim min cana digo Kurdî cana min digo Kurmancî. Yani mesela demê me jî hinkî cana hîn dibe. Gava ku ez bim Kurdî jî ez wekî Kurmancî ji xwe re bikim. Lê haya min ji min tune ku yê ku ji zaravayekî din e ew pê dihese ku ez behsa xwe dikim ne behsa wî tenê dikim. Yani di wê de mafdarî wisa bibêjim. Gerek ku meriv wisa bike çêtir e yani. Ji ber ku Kurdî navekî sîwanî ye. Îcar niha teng Tiştekî nîşan bidim, bila ez tiştekî nîşan didim. Ev rêziman nû derketiye. Ev sê mehe hatiye çapkirin. Îro ji min re hat. Bawer Berşev mala wî ava hayê min çêkir ku rêzimanek wiha çap kiriye. Rêzimana Nêriman Abdullah Xoşnaw û doktor e. Wê dinarim mesela erê way tîpê latînî jî nivîsandiye lê bi herfên erebî aramî jî nivîsandî rêzimanî kurdî. Yani xwe jî di hemû zaraveyên kurdî de rast e. Wek te got kes ji me lê nakire gava em dibêjin rêzimana kurdî ya zimanê kurdî em tim behsa bêtir behsa kurmancî dikin lê hemû zaraveyên kurdî wiha bangî xwe dikin wiha wî navê xwe dikin. Soranî ji wiha dibêjin hewramî ji xwe re dibêje ê me kurd in. Yani ew kurd in. Lê heta kurdê me zaza em dibêjin zaza lê kirmanc ya jî kird ya jî dimilî û her ferq nake ew ji xwe re dibêjin kird ji me re dibêjin kirdas. Yani dibêje ew ê ku dişibin kirda. İja kî ji me kurd e bûye şerê eşîra. Mesele ew bi ya min her kes dikare a xwe weke rêzimana kurdî nîşan bide lê di nêwê de bibêje zaraveyê kurmancî ya jî zaraveyê soranî. Mesela van hêdî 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 hînê metodê dibin baş e. Ya din pirsa din ane ji bîra min çû pirsa din. Badin pirsa duyem bîne bîra me. Ser ferhenga Mehmet Öncü bû mamoste. Ser ferhenga Mehmet Öncü ji her gotinekê pêşe varyant heye û ser zêde kiriye. Ma ev jî belkî bara we kişan ferhenga min a berê min got 166 hezar bizanan 175 hezar derxin. Binê di binhişê me de ji ber ku ji me re gotine hûn tune ne. Hûn hene jî hûn zayîf in. Hûn kêm in. Yani bi rastî tiştekî xweparastinî ye ev. Yani êrîşek heye, hewleka ber êrîşê heye. Yani ya zimanê te 100,000 be çi ye, 50,000 be çi ye? Ziman ziman e. Binê em divê tiştekî bibêjin, kesê ku li ser zimana dixebite, hiyerarşî nav zimana de çê nake. Zimanê zengîn tune, zimanê feqîr tune. Her ziman di rastiya xwe de hema hema xwedan heman şiyanê û quwetê ye. Lê zimanê bi derfet hene, zimanê xwedî dewlet hene, zimanê xwedan statû hene, zimanê ku taq û top li pêş din hene. Ji ber vê yekê ew ziman dertên pêş. Mîsal ya heta sedsala hevda heta hejda jî ma Almanî pere dikir, ma Îngilîzî pere dikir, ma Fransî pere dikir li Ewropayê. Cihê ku Latînî lê hebûya. Dirazê xwe bi wan zimana dikir, zimanê amî bû. Li Rojhilata Navîn nav miletê Misliman de cihê ku Erebî lê hebû zimanê Quranê, zimanê pîroz heta zimanê dinyawî alî zimanê axiretê. Piçekî Farisî xwe xelas kiribû, piçekî jî Osmanî ji ber ku her du jî zimanên împaratoriya bû. Erebî jî digel wan, zimanê din bêqedr û qîmet bûn. Gava ku tu wî zimanî binivîsînî, bixwênî, ew îmkan derdikeve pêş û xwe nû dike, nûjen dike. Ziman tiştekî çawa ye nezanî? Ziman jî eynê wekî bax û baxçe ye yani. Tu çiqas lê bibî xwedî, ewqas geş dibe û diçirise. Ewqas îmkanê wê çêdibe. Em ma bîne ser kurmancî van 20 salê dawî ku ez di wê prosesê de me. Berdewam e. Me digot nizabû ana wiha. Min nû gava dest bi ferhengê kir 88 bibêjim röportajekî wê çaxê bi Kendal Nezar hatibû kirin li Tirkiyeyê hatibû weşandin. Digot em ferhengeke Kurdî û Fransî çê dikin ew ê ji 50,000 peyvî pê bike. Sal 1988. Min nû dest üniversiteyê kiriye. Ta 50,000 peyvê Kurdî yê ku ji me re got tune ne. Hasilî kelam min çê kir, min derxist a Kurdî ew qas ku me got wey 160,000 û nam çi made îca pirs ev e kekê min. Ev hemî Kurdî ne. Kurd pirse ha. Ev hemî Kurdî ne te ji ku anî? Yani min got yani ez bi tin serê xwe li malê rûnêm 20 sal ez 20 salî rûnêm karên bi peyçêkirina peyva be nikarim xwe peyçêkim. Tiştî ku hene em li ser wan vebûne û tu pey tu zimanek xwerû nîne. Tu çandek xwerû nîne. Tu nîjadek xwerû nîne. Lê çanda dominant heye. Nîjadê dominant hene. Belkî zimanê dominant heye. Peyvê din wergire binya xwe. Ez niha mesela wiha bibêjim. Herê herêma Toran Torî, devoka Torî ya da tê xweştê hin peyvê ku bi eslê xwe Suryanî ne di devokê wan de bibînin ku li qalibê Kurdî hatiye. Tu herî mesela bibîn deverê ku berê Ermenî tê de bûne, Kurmanc û Ermenî nav hev de bûne ya jî Zaza û Ermenî peyvê wisa xweş lê qewimîne ku te kurê Kurdî ez ê nimûnekî bidim. Kek Michael tu jî guhdarî bike. Peyvek heye gaban dibêjin bi beyê gaban. Di Zazakî de jî gaban heye, di Kurmancî de jî gaban heye, gavan heye, gawan heye. B, V, W bi hev guherîne ew her sê konsonan. Ev gavan, gaban peyveke Ermenî ye lê ketiye devokê Kurmancî. Ji hêla Semsûrê bigire heta bi Zazakiya Sêwazê. Devera çiyayî ya asê ku mere bi zorê nav zinar de derbas dibe. Derbent yanî. Aş tera peyveke Ermenkî ketiye Kurmancî. Lê hayate jê tune ku ew Kurmancî ye. Ez li gorî Kurmanciya xwe devokî min digot çi ekla destê wan xweş e. Min çi zanibû ku ekl bi Erebî bi mana te'm e. Min digot bi dengekî eylî gazî dike. Min çi zanibû ku eylî bi peyveke Erebî yanê alî yanê bilind. Yani di her zimanan de peyvên biyanî hene, kultur heye, îca bi taybetî zimanê ku di heman hewzeya çandî de bin, ne mumkun e ku tesîr hebû din nekiribin. Ev ê ku na ferhengek mamoste Michaelî bixwîne, mesela etîmolojiyê dinêre ku aramî alîkî, suryankî alîkî, erebî alîkî, ermenkî, tirkî yani didin hebû diyan. Ma xeta ye. Ama hin millet hene ku wekî Tirka dibêjim xwe Tirkî tune, Kurdî tune, Kurdî tune me xwe peyvê ku me ji Kurdî girtine tune. Ez ê nimûneyek bidim, me nivîsek nivîsand bi navê Helwesta Saziya Zimanê Tirkî ya li hemberî Kurdî. Di 2050 de kovara Zendê de hate weşandin, ji Saziya Zimanê Tirkî li Enstîtuyê geriyan wê nivîsê xwestin. Derketiye derneketiye. Ez bi awayekî teorîk ez dibêjim Saziya Zimanê Tirkî, Partiya CHP û Saziya Dîrokê ev her sê ji aliya Atatürk ve hatine amadekirin, hatine avakirin û Atatürk mîrasa xwe daye van her sê saziya, du sazî jê yani Saziya Zimanê Tirkî û Saziya Dîroka Tirkî aliyê teorîk dixebitî û Partiya CHP jî ji bo pratîka vê dixebitî. Ya din zimanê Kurdî Kurda qebûl nake min nimûneyê wan daye. Ferhenga wan a 1948 de ev hatiye gotin. A ku de çi hatiye gotin? Mesela dibêje muhayyer Kurdî dibe Türk müziğinde bir makam. Yani müzika Türkî de navê makamekê. Dewa wê de dibêje Muhayer Kurdî, Kurdîlî Hicazkar, Nehawend dibê Kurd Türk müziği Îran Nehawend navê bajarekî Kurdistana Îranê ji Nehawendê dew meqamê müzîkê aniye. Hicazkara Kurdiye berê tekiliye Kurdîlî Hicazkar ew Kurdiye Ereban Kurdî dibêjî Kurdiye. Hasilî kelam min got mesela peyva baxçevan jî we ji Kurda girtiye ne ji Farisî. Eger we ji Farisî girtibiya wê bi banê bigota. Bahçeban ya jî baxçeban wê bigota. Ya bi qafê ya jî bi xeyê wê bigota. Û bi veyê nedigotin bê gotin çi ku dibêjin ben bû ban babanî baban yanî rezvan. Di Kurdî de ew beya Farisî bana Farisî di Kurmancî de van e. Di hin devokê me de biye wan jî. Di Zazakî de jî biye wan. Yani tu di şivan de jî dibînî. Deverê din de jî bînî ew lêkera me ya pan e, pandin, payîn yani sekinîna li berê. Ev ku te ji Farisî negirtiye, te rasta rast ji Kurdî girtiye. Ji Kurmancî ku te loma te dibêjî bahçivan. Ev yek di du peyva zengîn. We ji Farisî nîşan didin ku ji gotina seng tê. Bira kek mamosta me jî lê godarî bike. Tiştekî balkê jî bêjim. Dibêje peyva zengîn etîmolojiya wê bi Farisî yanê seng, seng jî yanê kevirê bi qîmet. Ne? Baş e. Farisî seng. Soraniya me de jî seng dibêje, hevseng dibêjin ya. Hevseng e. Lê tiştekî din heye. Di kurmanciya me de zang e û zeng e. Di hê jî herî hêla Bazîdê, Qersê ji zinara re ji wan re dibêje zang. Zang. Ya din em ji maleke zeng û zêrîn in. Ji maleke zeng û zêrîn in dibêje di kurmancî de. Ku te ji Farisî girtibiya, Farisî de çima ew se di zimanê te de bû ze? Lê di kurmancî de ew se ze ye. Dîsa dizane ya di navbera ziman de mesela fonetîkê taybetî ne. Bi taybetî jî konsonant. Çimkî tarîfkirina ya jî taqîbkirina guherîna vokala hinkî zehmettir e li gorî konsonanta. Lê di konsonanta zaf dikî. Hevalekî pirsa ew kê kir, kî zarava kîngê çêbûne, çawa ji hev qetiyane. Tu dikarî bibêjî dinya kîngê ava bû. Texmîn. Newsa texmîn heye, hîpotez hene. Li gorî camêrekî sevan nîşaniyan, li gorî sevan nîşaniyan dibêje ku zimanên Hînd Ewropî beriya mîladê di destpêka sedsala 3000î ya jî serê destpêka dawiya sedsala 3000î ya jî destpêka 2000î de zimanên Îranî ji hev cuda bûne. Ev hîpotez in, em wê nikarin. Lê tiştekî wiha ye dibêjin. Dixwazin ku emrê weke çawa ku di arkeolojiyê de bi riya karbon 14 dixwazin emrê wî tiştê derketî binasin, xwestine di zimannasiyê de jî vê metodê bi kar bînin. Ji bo wî wekî 100 peyvên sereke ji bo ê hêjmartin navê organê mirovan dest çav serî navê termên eqrebetiyê û hin peyvê ku di jiyana xwe ya rojane te zêde bi kar tî wekî av nan zanî ser wan 100 peyva paşê kirin 200 peyv xwestine emrê wan zimana nas bikin. Ji ber ku dibêje me tespît kiriye di nav 1000 salî de ji wan peyvên sereke 19% wî diguhere. Eger wisa be em wê bê referansê rast û elmî qebûl bikin, wê gavê 100 peyvê ku sereke di hemî zimanê Hînd Ewropî de muşterek in. Mesela weka peyva mader û ma û ne. Ev wek zimanê wan de li gora dû bikevî, eger ku ne guherî be hinî din guherî bin, nizanim bera hera de naçe 2-3 hezar salî ku ji hev qetiya bin. Lê ev hîpotez in, ez nikarim tiştekî bêjim. Tenê min behsa hin îdaya kir ji we re. Gelek spas. Ez dibêjim qey peyva zeng bi koka xwe dişibe piştekî peyva zengilê jî ku ew tişta ku ber çav e û xuya dibe û tê bihîstin. Yani ew tişta ku zû xwe dide naskirin. Belkî kokaya ji wir tê, bi Osmaniya kem jî bi wê maneyê dihat bikaranîn. Yani tên Tirkî dibêjin ya para pûl. Yani ew tişta ku ji pûl jî mesela îro bi soranî ji bo pereya dibêjin pûl. Ya jî kurmancî gotina te şekil ji bîr neke, hingî hat teşê me, pol jî dibêjin, polik jî dibêjin. Ev ê ku bi erebî ji re digotin sîkke, ev pereyê kevnê ku berê ji wan re ji wê ev pûl jî ne bi tirkî ye yanê. Elbet, elbet, elbet. Ji ber wê yanê ez dibêjim ew peyva zengil û peyva zengîn ku ji zengê tê, ez bawer im piçekî wateya wan jî wê bi hevdu re hebe ji ber ku her çend em ne ez xwe ne etîmolog jî bim nêzîkbûna peyvan ya bi hev re tim balan kişandiye. Ez ê niha dorê bidim Mehmûd, Mehmûd Elhecî. Mehmûd keremkeke kêm. Ava hevalekî ji Mustafa Ülfer gotiye zeng û zêrê mala Misto pir hene. Wî jî zeng û zêr karaniye. Aynî tê Demekî em ne herêmî ye jî. Tê wê maneya ku niha bal kişand ser. Rast. Belê. Baş e. Roj baş, roj baş. Ser selam ser çawa. Ez bi spasiya we hemû hemû hemûya dikim. Bi rastî yani bîska ez difikirim li ser karê got karek çêbûyî ana li zanîngeha Sherbrookeê ferhengek di konteksta herêma Quebec li Kanada de bi rastî 15 sala li ser kar kirin. Mamoste Zana Farqînî te kar gelekî hêja kirî, karê te gelekî pîroz be. Yani 15 sala kar kirine li ser leksîkograf, ferhengsaz û zimannas û programör ser kar kirin heta ferhengek di herêma Quebec a Fransî de xebat kirin. Bi rastî yanî tu bi tena serê xwe te wilo karek wisa kirî bi rastî gelekî cihê yanî pîroz e yanî. Pirsek me heye gelo planek we heye ji bo ferhengsaziya yek zimanî? Bi rastî ev gelekî bala min dikişîne yanî ferhengek yek ziman a kurdî yanî wek dibêjî wek ferhenga Guy Mukriyanî ez bawer im dixwaze bibêje. Bes bi wek dibêjî bi lehca kurman bi zaravê kurmancî. Yanî gelo ji ber ana tu zanî di rewşa Rojavayê Kurdistanê de gelek yani zimanê kurdî bûye zimanê perwerdê û bi rastî em ez bawer im em hewcedarî ferhengek yek zimanî yanî kurdî kurdî. Gelo di nerîna belê kerem bike. Ena bibore tu xelas bikî pardon pardon ma. Tamam. Gelo çi mêtod hene ji bo ferhengek yani birêkek zanistî li gora li gorî yani zanebûna we em dibêjin mêtodek ji bo ferhengsaziya yek zimanî rêkekî zanistî yani em kar bikin. Yani. Gelek spas Mahmud. Mamoste heger destûra te be em pirsa hicretê jî bistînin û paş ji bo ku tu bi hev re bikaribi bersiva bidin. Hicret kerem bike tu dikarî mikrofona xwe vekî. Silav mamoste dengê min tê? Berê ser çava. Tu müsaitî ji bo tu kameraya xwe vekî Hicret an na? Em reng û rûçikê te jî bibînin. Nînim. Tamam gem nîne. Ji ber ku ekran ber min re dibe ji ber wê em wiha. Kerem ke. Spas mamoste. Mamoste niha gava ferhengek tê amadekirin yanê hûn li ser ferhengê gava dixebitin gelo li ser hemû etîmolojiyan peyvan hûn lêkolîn dikin an hûn li gorî çi dikarin mirov bibêje ev peyv bi kurdî ye an ev peyv kurdî ye ev tirkî ye peyv bi bingeha xwe çawa ez dizanim ku ew peyv bi kurdî ye an ev peyv bi tirkî ye an ev bi farisî ye bi bingeha xwe herî kurt çawa ez ê bizanibim ku ew peyv bi kurdî ye gelo? Yani mamoste büyük lûyî û küçük lûyî ma me jî heye an tune ye em wê dixwazin zanibin. Ew ji xwe di kurdî de tune lê gava min mînak ez ferhengê bidim ber xwe bixwînim wê ferhengê ez ê tamam peyvan bibînim û wateya wan jî bibînim lê bi rastî jî ez ê çawa bizanim ku ew peyv hemû yên zimanê kurdî ne. Baş. Gerek mirov dikare tiştekî wisa bizanibe. Gelek spas Hicret Malata. Spas xweş mamoste. Malî ava pirsên kek Mahmûd Elhecî dest pê bikim. Beriya tij bi wan xweşgotina malî ava ew don dikine çiraya me heta ku fitîla me hebe wê pêkeve spas. Niha mesela çêkirina ferhengeke kurdî bi kurdî. Tabî wekî te got anê kurdî bi kurdî kurmancî ji ber ku ez bibêjim bû bigirim ser xwe ji ber ku ez tenê bi kurmancî dikarim bibim xwedî îda. Ji bo. Kirmanckî û Soranikî nikarim. Lê gava ku ferhengekî bibêje hemî zaraveyê Kurdî bikin nava hev û em ê ferhenge berawirdî zan bar hese çike belkî naveyekî bida. Lê bi xwe ez bi xwe hê newêrim ez bibêjim ez dikarim ferhengeke Kurmancî bi Kurmancî dirust bikim. Ez xwe têra wê nabînim. Zehmet e ji ber ku di do wê kê te fînanse bike. Di dema xortaniya xwe de belkî hêviyê meriv zêde dibûn. Bare te hindek sivik bû, lê ana her diçe hêviyê te jî dibê nebê piçekî zeîf dike. Ya din malbat stûyê te de, giraniya bar stûyê te de. Yanî kurmanciya me gewr bibêjin, êşa berîkî û êşa zik nayêle ku serî seqirandî berhet be. Gava ku rehet be me dikare bike ya din jî heqeten gava ku bibe kurmancî bi kurmancî divê ku tu bawekî profesyonel yanî xewnê te jî gava te serê xwe dabî ser balîfê jî bi ser ziman bifikirî. Sibê ez ê çiya bikim ez ê perê filan ji ku derê peyda bikim çi bikim gere wan nefikirî. Zehmet in ew tişt. Ji ber wê yekê niha di rojeva min de nîne yanî. Mamoste tu wê nimûneyê zanî dibêjin Tahsîn Saraç ji bo ku wê ferhenga xwe Fransî Tirkî çêbike dev ji jina xwe berdaye. Lê zehmet in yanî zanî. Lê ême şikir ême xwedê fedekar in. Eger ne ji ber wan fedekariya wan bûne ême jî li me jî wisa biqewimiya. Ama bi rastî yanî divê meriv keda maliyê xwe, hevala xwe, hevsera xwe qet û qet ji bîr neke, tim bişêkirîne. Bi wî şeklî ya din mesela a niha xebatên li ser standardizasyona kurdî tên kirin. Tabî meriv jî gava ku ser zimanekî dixebite bi sala tecrübe çêdibe. Car heye ew hest bi te re çêdibe, ew hîsiyat çêdibe, pejn çêdibe. Û tu pê derdixî yanî ev ji min re tu dibêjî caran dibêjî ya wela li qirika min nayê ev dengekî cuda ye. Mesela ev zanê ya erebî zêde wa ji qirikê tên paş derkî ne pêşderkî nîne paşderkî ne tu dibêjî ew kawî ya din jî ji ber ku tu nav ew kê girî ew me got taybetî zimana nas dikî ew mesela ew ka ji zanê dî mesela fonetîka wan mesela Fonotaksê yanî rêzbendiya deng, deng çawa tên cem hev. Bi wan tiştan meriv derdixe ya din jî cana tu serî mecbûrî li ferhengê etîmolojiyê jî didî. Lê zimanê Hînd Ewropî de kifş e. Şopê dibînî, muşterek in filan. Lê meriv nikare bibêje wala metoda wî ev e, ji ber vê yekê tu dikarî bibînî. Lazim e tu çend zimanê din zanî serî zimanê din jî bidî yê din jî bînî lê paşê bi rastî xwe meriv re hestek çê dibe. Tu dibêjî ecêba bêhna erebî ji vê peyvê tê. Anokine erebî be jî îhtimala zimanekî semîtîk be. Cê derdixî yanê. Ya din Eko yani anam em xebatê standardizasyonê dikin dibêjin mesela Zazakî de ev e, Soranî de ev e. Mesela ez ê nimûneyekî bidim. Ji bo standarda wê yanî. Memê Alan kî xwendibe miheqeq rastî peyva ebeboz hatiye. Mema Alana Roger Lesko. Di wir de behsa Cizîrê ebeboza dike. Yanê pêxas, yanê lumpen, yanê ku bi tirkî dibêje kulhan beyî. Ebeboz û peyveka din heye ebaboz. E boz, ebaboz. Paşê min ebabelek dît. Min peyva ebasor dît. Min got ev peyv ji eba, ebaya ku meriv li xwe dike û bozê tê. Ev ji qiyafeta ji qiyafetê ku li xwe kirine tu sinifa wan nas dikî, klasê wan, çînê wan nas dikî. Ebasor hebûne, ebasor ew ê wekî arîstokrat. Ebayê wan sor bûne. Tu gava ku ebarê yekî sor be ku ew ji malmezinan e. Ebayê wî belek be tune. Ji ber em çawa jî dizanin mesela şal û şapik hene ya bîstiye. Hin cureyê şal û şapika hene hûn herin hê jî hêla Behdînanê jî hêla Hekariyê jî hin kes nikare wan şal û şapika li xwe bike wergire. Ew mexsûsî malmezinan e. Qiyafet jî dereceya sinifê diyar kiriye. Mesela em dibêjin ev ebaboz e ne ebeboz e. Hebeka din tu dibêjî ya ez mîsal bidim eşkerekirin, eşkerakirin, aşkirakirin, aşkerakirin çend form in wisa. Ka Zazakî de çi ye? Soranî de çi ye? Kurmancî de çawa tê gotin? Ev peyv peyva ev peyva eşkere û aşkere eleqa wê bi aşîna aşna tê Soranî de aşna jê ye. Hewramanî çê Ez bar koka aşîkar e mamoste. Aşîkar ji Farisî tê. Îca lêkereka me heye, aşkartin heye. Zanî yani weka aşkerekir lêkera wê heye, aşkartin heye. Cava ku meriv van tişta dibêje, tu dibêjî ya ev aşkere ye, gerekî peyva te ya standart hebe. Carna em dikevin qirka hev ya din jî em dibêjin ya ka em binêrin Zazakî de, Soranî de kîja pey varyant li pêş e zimanê nivîskî de, zimanê Hînd Ewropî de, Farisî de çi heye? Bi wî şeklî em dixwazin hinek ziman li bêjingê xin û zaravayê xwe ji aliyê peyvê muşterek ve telafuza wan nêzî hev bikin. Em li wî şeklî dikin. Wekî din çare tune. Ha min dise goya tu ziman 100% nexwariye. Di hemî zimanan de peyv hene. Îca bi taybetî ku zimanek bûbe zimanê perwerdeyiyê, bûbe zimanê em bibêjin dibistana filan bêvan ne mimkün e ku ji xwe zêde tu peyvê nû jî nexî navê. Tu niha matematîkê bikî tê tanjant û kontanjant mecbûrî bixî nav zimanê xwe. Çareyê tune yanî. Ez ê bibêjim çi ew hin qanûnê em bibêjin ê kîmyayê û fizîkî hene bi navê wan kesa ji hurmeta û mêran tê gotin. Madam kurê ew çi ew ew kêzam çi dikirin hûnen ew kê wan tê bixî. Ya din niha peyvê wisa hene ku em haya me jê nîne gelê hevala. Peyva birinc jî heye di kurmancî de, riz jî heye di kurmancî de. Rayza îngilîzî jî, birinca kurdî jî, riza Semsûriya jî bi zimanê çînî ye. Ku ez derewa dikim a kek Michael li wê derê ye. Na na heşay te. Ama peyva çay, peyva tî jî peyva çay bide ya. A herî naskirî peyva tî, peyva tî jî, peyva çay jî disa bi zimanê çîniyan e. Peyva tepsî, tepsî ku em tepsiya dibêjin û li hêla wek İbrahim ku ji teyfika re û ji lalîka re hûn dibêje tepsik, peyveke çînî ye. Ha ji wir tê. Li ba me farqînê peyveke ye, binikê ku didine binê fincana, zanî binikê binê fincana ya jî ê binê qedeha, em jê re dibêjin çênî. Çênî yanê malê çînî ye. Malê çînî ye. Ya jî dibêje fincanê ferfûrî. Ferfûr navê qiralê çînî ye, Fexbûr. Tu dibêjî pişta Lahor. Pişteke tu didî pişta xwe, pişta Lahor. Tu dibêjî şûrê Misrî. Nizanim çikê Qeşmîrî, Keşmîrî. Yanî malê wan çûne hatine em behsa hezarê sala dikin. Dan û stendin çêdibe, kultur hemû din dikin. Bi dema re meriv jî bîr dike weke helal malê meriv lê tê. Carna jî gava tu peyvekî zimanekî din digirî, tu dikarî mana wê jî biguherî. Tu dikarî fonetîka wê jî biguherî li zimanê xwe bînin, xwedî wî malê jî êdî wî wê peyvê nas nake. Niha peyveka kurdî tim wêjana dibêjin zînet, di kurmancî de zînet. Tu ji zêr re dibêjî yê ku jin dixine stûyê xwe. Mîsal. Peyveke erebî ye ji zeynetê tê, zînet ji xemilandinê tê. Tu dibêjî filan kes ji maleke maqûlan e. Qesa te ji maqûl peyveke termeke sosyolojîk e, yanî tu behsa arîstokrata û asîlzadeya dikî. Ji bi ku farsî ca dibêjin zadegan. Lê erebî tê yanî ê beraqil. Lê êdî ereb wê peyvê bi wê manê nas nake. Tiştînê wisa gelek hene. Tirka jî mesela bibêjin dibêje tarîhçe. Tarîha erebî anîn, çeyeke paşkira kurdî û em bêjin farisî lê zêde kir, yani îranî, zimanê îranî. Got tarîhçe, wala êdî Tirk ereb wê tarîxê fehm nake tarîhçe çi ye. Dîleka me birine, dîleka kurdî. Dîlek, dîlekçe. Ji ber ku Tirkî de jî peyva dîlemek heye, dîl koka wê ye, mek mastara wê ye, dîl çi ye? Lê dîl ez zanim ku dila kurmancî ye. Ji ber ku kurmancî de jî tê bikaranîn di stranên folklorî de dibê bavê bûkê meşte dîlek e. Yanî tiştê ku dil dixwaze. Lê ama îro di Tirkî de dibêje dîlemek yanî ji dîlemekê tê timekî bav dîl dibe kokayî tune dibêje vazgeçmek vaza wê dibêje Farsî ye. Baş e ê Farisî nîşan dane ê ku di Farisî de cî nekine wekî malê xwe nîşan dane yan jî li berê tabîra halk dîlî gotine. Yanê zimanê gelêrî, zimanê gel. Nimûneyekî bidim. Di nav we de kesê ji Semsûrê heye gelî hevala. Alûç. Alûç yanê dasa dexlê. Ku bi tirkî ca dibêjin orak. Dasa ku tu pê genim û ce diçinî. Tirkî ca jê re ferenga xwe de dane gotine kalıç li berê jî dane halk dîlî. Law te ji wir girtiye. Ev jî mesela giyakî Kurdî heye dikine nav penêr danî mendik. Doğu Anadolu'da yetişen bir bitki. Te Kurdiye wî gotiye te negotiye Kurdî. Zanî tiştî wisa gelek hene. Îja Elyas Alî dibêje dîrek ji rica tê lê erê wateya wê erebî rica erê rast e. Erê. Yani hasilî kelam tiştî wisa ecêb çê dikin xewtine. Nimûnekî balkêş bidim ji we re. Tirkiye û Azerbaycan mil dan hev ku em ê serî li UNESCO'yê bixin ji bo ku em nanê lewaş wekî çanda Tirkî bidine tescîlkirin, bidine qeydkirin. Tamam. Çûk serî lêdin li ser navê xwe qeyd bikin, beriya wan Ermenistan, Ermenî çûne li ser navê xwe qeyd kirine jî. Aha. Seva nîşaniyan ferhenga wî ya etîmolojiyê ye. Seva nîşaniyan niha li Yunanistan dijî, ew jî zimannasekî Ermen e. Ermenî ye zimannasek e. Û bi Tirkî ferhenga wî ya etîmolojiyê heye bi navê Kelimelerin Soy Ağacı. Li ser înternetê wê dîjîtal jî me dikare bibîne. Yanê koka peyvan. Eslê peyvan, secereya peyvan. Wê de jî dibêje dibêje lo lavaş bi zimanê Farisî ye. Eger peyveka ku ne bi zimanê te ye çawa dibe kultura te ya û ji bo Xwedê. Eger ku tu bê xwedan bî, wele her kes ji xwe re mal milk talan dike. Me xebatek li ser muzîka sere ya Kurdî kiribû. De de meqamê ku di Mem û Zîna Ehmedê Xanî de derbas bûbûn ji nû ve bi Kurdekî me yê Rojhelatî me bestekirin enstrûmantal zanî derxist. Me xebateke lêkolîn li ser muzîka dîroka muzîka jî kir. Du sê kesên balkêş hene. Yek jê bi hesabê ebcedê bi hesabê ebcedê nota nota muzîkê çêkirine. Wê çaxê sedsala 12 13 Yek jê navê wî Hecî Abdullahê Merexeyî ye ji Merexeya Rojhelat. Yek jî Abdulhemîd bîn Urmiyewî ye. Kitêbê wan li ser muzîkê hene. Me dît ku Ehmedê Xanî ji wan îstifade kiriye ji ber ku behsa meqalet û birc û şubeya û awazeya dike ya muzîkê. Me dît wê camêrê de jî ew hene. Tu dizanî di ku meriv xwendinên dermetnî dike ya wekî interdîsîplîner tu paşxaneyê dikarî bibînî bêyî ku nav hebe li wê derê jî. Tu zanî ê kê ye. Ew ji me re hîn gelekî xuye. Yan min dît mesela ser Proust têkiliya Proust û wênesaziyê, têkiliya Proust û muzîka klasîk, têkiliya Proust û bajaran li ser xebatên cuda cuda hatine çêkirin lê ji bo edebiyata Kurdî hê taybetmendiyên Ehmedê Xanî yê wêjeyî nehatine derxistin. Belê. Belê îja me derxist zanî dinêrin Hecî Ebdullah Meraxeyî di sala 1924 de hatiye li Bursayê bi cî bûye. Bursa. Bingeha muzîka hunerî ya Tirkî daniye. Türk Sanat Müziği. Heta Bülent Ersoy jî tim jê behs dike. Hecî Abdullah Maragayî Hazretleri. Îcar Türk dibêjin ev Türk e, Faris dibêjin ev Faris e, Ezerî dibêjin ev Ezerî ye. Merexeyê hatiye dünyayê. Me jî wiha got. Yê ku Ez zanim jê re gelek xwedî hebin, yê ku jê re gelek xwedî hebin. Diyar e ku ew ne ji wan e. Tiştê wisa çêdibin mixabin gava ku xwedî li rastiyê nebin mal û milkê wan jî di navbera serdestê wan de tê talankirin û parkirin mixabin. Îca tu zanî mamoste saet xweş te nimûneyek gelekî balkêş ne ji ber ku ev di sohbetên nava kesên ku hayê wan ji dinyayê heye nimûneyên gelekî xweş û anekdatên balkêş anekdotên balkêş in lê di eslê xwe de tu ji min çêtir dizanî ev peyv ya kîjan zimanî ye ya kîjan zimanî ye tu girîngiya wê ji tune ye. Yanî peyva çay ji çînî hatiye ji ber ku çay cara pêşîn ji aliyê çîniyan ve hatiye çêkirin ji ber wê normal e. Em bêjin peyva paşa ya jî peyva bey û beg mesela ji dewleta Osmanî ji ber ku meqamek rêvebiriyê bû, fonksiyonek wê, erkek wê peyvê hebû, li cem Fransiyan ew peyv tune bû. Rabû îro jî di zimanê Fransî de dibêje bey ji ku hatibe me eleqedar nake, me ji Osmanî stendiye. Lê belê peyv bi dîroka xwe ve jî hene. Yani peyv tenê nîşan didin ku berê ev meqamek bû. Lê îro ji gava ku ez û tu em ji hevdu bibêjin mesela em bêjin gava ku em bi tirkî bipeyivin em bêjin Zana Bey ya Îbrahîm Bey em wiha behsa hevdu bikin tu alaqa wê pê nîne û ya rastî ne ewqasî girîng e ka gelo peyva çay, peyva beg, peyva aşîkar, eşkere, aşkere ji ku hatiye ev ne ewqasî girîng e ji ber ku îngilîz awayê Michael Çay li Washingtonê ye. Amerîkî qet ji xwe napirsin ka gelo peyva tê ji çaya çînî hatiye ji bo wan girîng e an na. Ne xema wan e jî. Ya muhîm di vira de ew e em jê re dibêjin zimannasiya pragmatîk û zimannasiya ku têk behsa contact de langue dike yanî linguistic contact em dibêjin yanî têkiliya nava zimanan de bi awayê ticarî, bi awayê siyasî, bi awayê jeografîk têkiliya wan nava hev dikare heye û peyv nava wan de çûbin û hatibin ev gelekî normal e jî. Ji ber wê nimûneyên ku te dan gelekî balkêş in. Ji hevalên ku serê xwe pir van peyvar diêşînin em tim ji wan re dibêjin ayê we jê hebe. Wek bîskadê mamoste Zana got tu zimanê qels tune ye. Her ziman li gorî pêdiviya axêferên xwe ji xwe re peyvan çêdike. Cem wî tune ye. Ji cem cîranan peyda kiriye û hatiye. Ji ber ku wî ew pêdivî çawa dît mesela me xwest em behsa astronotan bikin ne wiha. Ma astronotê kurdî hene? Tune ne. Me li cem Amerîkiya û Rûsa dît. Çima me negot kozmonot? Ji ber ku pêşî me bi riya Tirkiyê ve û bi riya televîzyonên Tirka ve û bi riya çapemeniya Tirka ve ji ajansên Amerîkiyan ew tişt dît. Ji ber wê me ji wan re got astronot. Li cem me tune bû. Lê ma hewce ye Zana Farqîn rabe bêje em ê ji niha şûnde ji vê peyvê re bêjin astronot. Na. Hin tişt bi awayekî xwezayî jî dikevin nava zimanan û êdî ne muhîm e bê ew peyv ji kîjan zimanî jî hatiye. Îcar ji ber wê ev anekdotên ku mamoste dan anekdotên gelekî balkêş in û bi kêrî hezkirên zimannasiyê tên ji ber ku ev hemû yanî bi rastî carna sohbetê me yê bi saeta jî bi xêra vana tên alîmentekirin yanî dibin alavên sohbetê civak pê geş dibin çima ji ber ku zanînê kûrtir dibe. Lê weke ku hemû zimannas jî pê dizanin Tu zimannasê saf tune ye. Her kes divê vê pêşî fam bike. Tu ziman ji zimanekî din ne dewlemendtir ne feqîrtir e û tu zimanê saf û pak û paqij tune ye. Fransî yek ji wan zimanan e ku li dinyayê herî zêde tê axaftin, hê jî peyva parking bi kar tîne û peyva pîknîk bi kar tîne û peyva weekend bi kar tîne ku bi îngilîzî ne. Em bêjin îngilîz û fransî û îtalî hê jî peyva şans bi kar tînin ku eynî peyv e. Lê koka wê mesela ji îtalî hatiye ku ji latîniya kev ketiye nava wê. Mirov pir bi hêsanî dikare nava zimanan de îja bawerî ye, ticaret e, dîrok e, nivîsandin e, wergereke Victor Hugo ye, dikare pir bi hêsanî pey bên nava hev. Îja hevalên îja bi xwest bi vî awayî bi dawî bikim. Ez ji hevala rica dikim bela dilê xwe ji me negirin ji ber ku sohbeta mamoste Zanî gelekî xweş e. Mamoste Zana em ji ber ku gelek caran Mamoste jî hebe dixwaze Bira ew ji pirsa xwe bike mamosta Resul Geyî. Resul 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 ez ê dorê bidim te. Min got xê xelas wî re Resul vê dawiyê destê xwe rakir. Ya na ez ne dipeyivîm. Yani destê me ji sohbeta mamoste Zara nabe û hîn em wî bernad. Wek Mehmûd got ji Kanadayê got yanî ji bo Kurdî zana çirayek e. Ji xwe ji ber wê gava ku em dixwazin behsa ferhengê bibe Du kes nava me de heye, yek jê Zana Ferxînî ye, yek jê Michael Çayt e. Yanî tu bêyî wan nabe. Michael li ser Zana got ku bê te nabe. Em jî ancak karin bêjin bê we her duya nabe. Ji ber ku îro ji gava ku em behsa ferhenga kurdî bikin, em ê behsa kê bikin heyran. Ev in. Ev in ê me, pîrê me, wê rojê min ser Samî Tan got, pîrê me yê vî warî aha ev camêr. Ji ber wê tu karî rexne jî bikî, tu karî minaqaşe jî bikî lê belê ev. Îja berî her tiştî divê em bibêjin, ez tim vê dibêjim, giyaya hewşê şêrîn e, ne tahl. Ez vê em berê ve ya zanin. Îja Resûl ez ê peyva dawîn bidim te, bi kurtî tu jî bipirsî. Resûl kerem ke tu dikarî pirsa xwe bikî. Fermo. Merhaba, şevbaş were. Mesela sohbet Bise qake bise bise. Pêşî ez bibêjim pêtikî. Mamoste tu Resûl nas dikî ne wa? Em çend cara ew ka rastî em hatin. Mamoste Resûl jî li ser Kurdî lêkolîna dike û li Zanîngeha Artukluya ew jî mamoste ye. Mamoste Resûl. Spas dikim dîsa merheba. Min bigotana we şevbêrka xwe tam geş kiriye sohbeta xweş e û bi rastî ji ber ku min jî perwerdehiya berê îngilîzî dawî jî kurdî dît yanî ev pêvajoya xebit bêjim peyva pêvajoyek pir xweş e. Îcar ji bo ferhengsaziyê jî bi rastî gelek tiştên cuda hene. Pirsek min ne pirsek pir dijwar e mamoste lê pirsek bi nîqaş ez ê bêjim. Wexta mirov peyva hildibijêre hinek heval hene ku dibêjin hewce ye em peyvên pir berbelavbûyî hilbijêrin. Bo mînak em dibêjin pir, gelek, zehf. Îca ji her siya bo mînak em ê kîjanî hilbijêrin em ê kîjanî di nivîsê de bi kar bînin. Ev yanî nêzîkatiyek e û nêzîkatiyek din ê jî peyvên arkaîk ku mirov karibe bi saya wan peyva bigihîje hemû zaraveyan. Ev jî heta dixwazim do bi mamoste Behrûz re di telefonê de me sohbetek kiribû. Behrûz Şucayî li ser peyva em axivî bûn. Mînaka limêjê dabû. Bo mînak em dibên limêj, nimêj, nivêj. Lê wî digote di zimanê partî de bo mînak ev peyv wekî nimaj heye. Yanî ev jî bi vî şeklî ye. Ji bilî vê jî belkî mamoste Michael Child nas dike ferhengek The American Heritage bi vî şeklî ferhengek heye nivîskarê wê Patrick Taylor 4 sala li Zanîngeha Mêrdînê xebitî em bi hev re li beşa zimanê Îngilîzî li piçîk pola perwerdehiyê de em bi hev re dixebitîn ca mamoste Patrick Taylor jî Kurmancî, Zazakî, Erebî û ez ê bêjim Sanskritî yanî derdora 17 18 zimanên jî baş dizane. Heta mînaka kuflê da ji bo mînaka kuflê jî wî ji min çîkê pirsîbû. Gelo peyva kufletê ya kurmancî koka xwe ji kuflê digre yan nagre? Çima ji ber ku malbat kuflet wiha li hev girê dide wekî ez ê bêjim dibe yek. Ji ez karim vana pir pir zêde jî bikim. Heta yani gelek mînak hene ez dixwazim mînakek dawî jî ji çîkê bidim. Niha nexweşiye wekî hûn zanin korona di nûçeyan de ji bo maskeyê peyva berpoşê bikar tînin. Îja berpoş lê ev nexweşî ji pozê însana yan jî difin yan jî bêvila însana derbas dibe. Îja xaltîkek min û xwesiya hevalek min ji dêvla berpoşê peyvek din bikar anî. Nîşkava xaltîka min gotibû ya ev çi berposkên we li her derê ne. Îja tê bîra min peyva berposkê jî li gund ji bona ku qumaşek perçe hebû me dixist devê ev çi ye peyvek ku koka mantiqa Kurdî digre û bi vî şeklî jî heye. Bi Kurdî heye mamoste tê berçavk, berdilk ew heye ji xwe bi Kurdî ew mantiq heye. Erê heman şekil peyvek din jî ew hespê ku em dibên ya zebra. Ji bo wê jî rokê ya hevalek me jî gotibû ya ev çi kerê çi reşbelek çi xweşik e. Yani wexta ku mirov dinêre bi rastî wexta ku mantiq mantiqa Kurdî rûnê mirov peyva jî bi vî şeklî kare. Îca ez ê dîsa bêm ser pirsa xwe mamoste zana gelo te tu nêzîkatiyek wer hilbijartibû yanî peyvên herî berbelavbûyî yan jî peyvên ku piranî arkaîk. Ez vê jî ji bo çi dipirsim? Ji ber ku di dîroka ferhengnasiya Îngilîzan de zilamek bi navê Johnson heye ew bi xwe ferhenga ewil ez dibêjim ew dinivîse. Di wê ferhengê de dibê tenê rêbaza min peyvên herî wiha candar peyvên ku di nav gel de dihate axaftin dixwazî bira li gunda be dixwazî li bajara be digot min peyvên wiha ku di nav însan de dihat bikaranî min hilbijart. Yani digot ku peyvek wenda bibe yan jî peyvek ku kevnare bû min bikar netanî. Gelo bi vî şeklî nêzîkatiyek te hebû û çi bû? Spas dikim. Spas xweş te tiştên ew gotin mijara me de ya jî em bibêjin em tim nîqaş tê dikin. Niha gava ku min dest bi xebatê kir xwe dere hema xulê ki apê torî wê çaxê li heyatê bi ferengeka wî jî çap çapkirin. Wî tim digot ez min ferhenga devoka torê amade kiriye. Îca tu got tu hê min amade kir got tu hemî peyvê Kurdî dikî ferhenga xwe ya peyvê ku ketine Kurdî jî. Min got peyvê ku ketine Kurdî jî ez ferhenga xwe de bi cî dikim. Lê qesta min ne ew zimanê asîmlebûyî şikestî yanî îçê qulaxê min dêşê qesta min ne ew e yanî. Lê kava ku peyv ketibe ziman bê ku em bibêjin sentaksa te xera nekiribe yanî sentaksê jî xera nekiribe û berbela bûbe em nizanin ka 100 sal berê 500 sal berê 1000 sal berê kînga tê ketiye em nizanin lê berbela be yanî hasilî kelam wa bibêjin qesta me ne zimanê şikestî ne zimanê asîmlebûyî bû lê ev ê ku ketibû zimanê te wekî tedî ku ew ku digoya ziya guka mîrî malı. Yani eger ku bûbe malê zimanê te, zimanê te de hatibe bikaranîn, tê bikaranîn, ew êdî malê zimanê te ye jî. Ê min tenê ev maf daye bikarhênerê zimên. Ev ê ku zimên bi kar tîne, tercîh ya wî ye, peyveka xwerû bi Kurdî bi kar tîne, ne bi Kurdî bi kar tîne, ya arkayîk bi kar tîne, ya ne arkayîk bi kar tîne, ez jê re tişkî nabêjim. Lê min di tiştekî de dikim hê jî dikim. Ji bo standardizasyonê gava ku biryar bidim û ya din jî ku mesela min varyanta wî ji hinde ferhenga xwe ez du sê tişta li ber çav digirim. Morfolojiya wê li ber çav digirim. Etîmolojiya wê li ber çav digirim. Lekçeyê Kurdî li ber çav digirim. Heta zimanê Îranî bêjim Farsî li ber çav digirim. Ji bo ya standart yê din jî refere dikim binêre mesela filanê. Em bibêje em ana nû çend sal qediya ku em wekî Weqfa Mezopotamyayê li ser varyanta dixebitin ku berê ez bûm, Reşo Zîlan bû, Emîn Orozî bû, Mistefa Aydoğan bû, Malmîsanij bû, deh kes bûn. Tevî ev me çap kiribû. Em niha berfireh 10-15 hezar din ez ew dikim lê zêde dikim. Em qirik û gewirê li hev diqetînin. Belkî nîv roj em ser peyvekê munaqeşe dikin. Kîjan? Mesela ez wiha dibêjim, gerek tu Zazakiyê li ber çav bigirî, tu Soraniyê li ber çav bikerî lehçeyê Kurdî, were zimanê Îranî, Farisiya wî de çi ye, Pehlewî de wî çi heye, em serî li ferhenga didin, li ferhenga Xaretê de Kurdo de çawa derse nimûne ejdeha, ejdiya, ejdiya, zanî ejder gelek. Ka kîjan e? Farisiya wî ejdeha ye. Ka Soranî de çawa derbas biye, Zazakî çawa derbas biye, ez jî dibêjim li gorî filan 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 divê em vê tercîh bikin, munaqeşeyê wê dikin. Carna jî ez dibêjim bi rastî gerekî formê kevên ê Kurdî di ferhenga de bên parastin. Mîsalê nimûneyek bidim. Em bibêjin ew kê mesela nêrîn, nerîn, nihêrîn, nihêrtin, nêrtin û nihartin. Tu îro zimanê nivîskî de nêrînê tercîh bikî jî gerekî forma nihartinê hebe. Ji ber ku nihartin forma kevintir e. Peyivtin forma kevintir e. Axiftin forma kevintir e. Zivartin forma kevintir e ji zivirandinê. Zanî? Car he wiha bêje. Weke ku Michael nivîsandiye li ez jî lê zêde bikim derdora Batmanê dibêjin dirênim yanî rênîn jî heye. Belê belê em mesela farqîne gotiye rêntin em dibêjin. Hin peyvokê xwe farqîne rêntin em rêntin dibêjin. Lê em jî mesela rênîn rêntin heye dibêjin. Formê kevin divê tu muhafize bikî ji ber ku ziman jî tu dizanî tiştekî mesela du organîzmeke zindî ya ew organîzma wê ji du şekla ve guherî bi ser re tim tê. Yek guherîneka wî morfolojîk e, yek jî semantîk e. Ji ber ku tu paşxaneya xwe ya dîrokî bizanî, wê rêwîtiyê bizanî, hûn dizanin term û bêje jî eynî weka tiştên arkeolojîk xwedî wateyên tebeqî ne. Îro peyva koloniyan ku di zimanê Ewropî de lê bû kolonî çi bû? Îro ketiye çi manê? Tu wî jî eynî weka xebatên arkeolojî, xebatên jeolojî qat qat qatê wê tu dikarî bibînî ku çi guherî bi ser de hatine. Mesela weka peyva limêj em bibêjin nimê. Te goya nimê, limê. Nimêj, limêj, nimêj, nevêj. Niha piranî ku tu li gorî guherîna fonetîkerî ku farisî de jî nemaze ketiye Tirkî, Zazakî de jî nemaj e. Divê tu binêrî ku mesela me û veyê heye. Ew prosesek heye lê 100% nîne ew. Piraniya kurmanca nimêj yani bi em bibêjin bi meyê dibêje ne bi veyê lê ez ê nimêjê jî di ferhengê de dibêjim. Mesela ew ê dinê dibêjim me nimêj wekî standart tercîh kiriye nimê limê hemî referey nimêjê dikim. Lê nivêştin tiştekî balkêş heye min wê refere nakim ji ber ku di êzîdiya de jî peyva nimêj heye lê maneya nimêja êzîdiya û nimêja ehlê sune ne eynî ye. Dua ye. Îro jî wî jî zan di farisî de nemazxwenden heye. Yanê nimêjkirin. Ji ber ku nimêj yanê dua ye. Loma nemaz xwendin e. Lê îro em nimêj xorbûn rastbûnê dikin lê dîsa jî tê de dua heye. Belkî cana ez wê mesele semantîk ber kar digirim refere nikarim bikim. Û ez dibêjim gerekî em tiştê xwe yê arkaîk dewam bikin ji bo ku em karibin dîroka zimanê xwe jî karibin taqî bikin. Wekî din tu qet dikî. Gelek milet jî hene wê dîrokê diparêze. Wê dixwaze wê rêwîtiyê bide nîşandan jî. Em wisa bikin em ê xwe ji dîrokê qut bikin yanî. Ev fikra min e û ez lewkê nanêrim yanî gerekî ila hela kurdî ew mesela pir û gelek û zaf. Belkî zof, zaf, zaf ez ser varyantê bisekirim lê pir jî û gelek jî zaf jî ev sînonîmê hebin bi karanîna wî mesela kek Resûl aîdê te ye. Belkî di dicîkî de tê zaf bi kar bînî hevoka te wisa lê were ji bo muzîkalîteya bêje belkî risteya te hevoka te şaîrek belkî gelek lê xweş lê neyê wê de pir bi kar bîne ji bo ku re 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 belkî ew ka wê bike. Aslê kelam dê meriv însana jî teng neke bêje her ji bo her objeyekê rewşekê bila peyveke be. Na ev bi zimana de wateyê sînonîm hene. Çima bi kar nanî? Bêle kîja zimanê nivîskî de yê din e kîja zêde frekansa wê bi karanî zêde dibe bila ew be. Lê yê din tê bi kar anî. Îro tu Tirkî de jî dibêje sivgû jî dibêje kufir jî dibêje. Ê bila dijûna min jî hebe, çêra min jî hebe, sêxêfa min jî hebe. Dijmîna min jî hebe, dinya xera nabe. Mamoste ji bo peyva limêj û nimêj û limê wek te got eger em henekeke ser bikin em ê bêjin yanî limêja beriya Mêrdînê şaş e ji ber ku ew limê dikin limêj nakin. Lê ez dibêjim qey koka wê peyvê ji sanskrîtî tê her çend ez ne etîmolog im ez tim dibêjim ez li ser sentaks û semantîkê dixebitim ez ne etîmolog im lê şibandina di nava peyvan de tim bala min dikişîne ji ber ku wateyê jî dikare a way mamoste got. Mamoste emrê te yê jê min dirêjtir be Quran. Way wî berî min got têkiliya wê bi namaste re heye. Namaste jî peyveke sanskrîtî ye. Îroj di zimanên Nepalî û Hindî de jî gava ku silavê tine du dibêjin namaste. Yanî ez xwe li ber te ditewînim. Ew peyv bi wî awayî bûye namaz xwendin yanî duakirin û ketiye tirkî jî û ketiye kurdî jî wek namaz û nimêj û limêj û limê û nimê bi vî awayî ketiye kurdî lê koka wê ji sanskrîtî tê û dîsa jî ez lêborînê ji Michael û Zana dixwazim ez ne etîmolog im lê bala min kişand lê way Michael berî min got. Rica dikim dilê tenê tiştekî wiha bibêjim ez mesela di vê yekê de hesas im û dizanin ji bo ku mere rêwîtiya peyva taqîb bike mesela weke zimanê otantîk ya jî em bêjin proto ziman zimanê ewilî halê hazir ber destê me em bibêjin wekî sanskrîtiyê kevin ne pehlewî partî awestayî hene cana em vê ew dikin ku di wir de peyvek hebe em dibêjin filan zimanê ji wir girtiye ji ku dizanî? Tabii. Hipotezin, hipotezin. Hipotezin, tu ji ku dizanî? Lê em vê baş zanin. Madem ku navê van zimana zimanê Hînd Ewropî ye. Ji Hind û Ewropî ji werî Hindê Îranî, Hind û Îranî be û ji şaxekê çûbin em nizanin kê demê ji hev qetiyane. Lê em tenê wiha dikarin. Ev bêjeyê wan ên muşterek in. Di vî zimanî de ev deng, vokal ya jî konsonant bi vî dengî wekî qanûneke diguhere. Di wê qanûnê dikarî bibînî. Min got em mesela çima em gava kurmancî û ferz dikim farisî din ber hev em dibêjin rêjeyek wiha heye, sîstemeke guherîna denganî heye yanî fonetîkê me ya farisî de di kurmancî de ve ye nav peyvê de. Ya jî deya wan zeya me ye. Damat, zava, me ya wan ve ya me. Zazakî de jî weka farisî me ye me. Tu dibêjî mesela di farisî de ze ye, di kurmancî de piranî wî je ye. Zene û cin. Lê kete kurmancî tu dibêjî miz, gîn, farisî dibêje müjde. Gere ew li gorî kurmancî çêbûbûya, wê de çênebûye. Wê de wekatine. Lê di soranî de dibêje müjde. Ama kurmanc dibêje mizgîn. Gerekê ew zeya wê derê wekî farisî dikeve je biya, lê nebûye. Yanî her tim ew qanûnê guherîna denganiyê sedî sel ser xetekî diçe tişkî wisa zû. Nimûneyê din jî bidin, mesela di kurmancî em hem jeng dibêjin hem zeng dibêjin. Her du form jî hene. Lê wekî din tu karî bibêjî mîsal yaw keya di destpêkê de ya farisî de ew ke ye çê xe ye di kurmancî de ke ye. Kirîn û xerîde. Kenîn û xende. Be ker û xer. Ya jî mesela ew û se, mahî û masî, ahen û asen, hasen. Xerîdar di mem û zînê de heye mamoste. Ew mem xerîdar gotiye kesate bazar mixabin nînin ji qumaşê me re xerîdar. Ehmedê Xanî mem û zînê de bi kar tîne. Wê ji farisî girtiye. Mesela em bibêjin binire di farisî de xer yanî ker di kurmancî de ke lê kete zazakî dibe he. Di kurmancî de kanî di zazakî de hênî. Yani tu belkî behsa wê qanûna bikî lê nayê manê ku 100% tim wiha diguhere. Car heye ne guhere bereksê wê çêbiye ya dijî min got me dikare wiha bêje. Mesela heval dibêjin me ji awesta girtiye me ji filan girtiye ji bo we nabêjim. Babo bi karî rehet wiha bibêjî. Awestayî de jî ev form heye, di kurmancî de jî ev form bi vî şeklî heye. Ez îro nikarim bibêjim awesta destpêka wî zimanê bû. Ya berî awestayê? Madem ki ku me ji awesta girtibe, awesta dayika hemî zimanê îranî ye, kek Michael wê derê ye. Partî dayika zimanê hemî îranî ye, Pehlevî dayika zimanî ye. Na, em ê behsa 2000 duh ana jî 1000 sal ji wê de behsa 3000 sala dikin. Beriya wê heye, pir pir beriya wê heye. Li gorî Farisa Pehlewî zimanekî navîn yê Farisî ye. Li gorî hin kesa jî na eleqayê Farisî tune, ew jî zimanekî Îranî ye. Li gorî hin Kurdê me jî ew Pehlewî û Feylî eynî ye tişt e. Mesela Kîroş, Kiroş li çiyayê Bêstûnê nivisandiye ya kîtabeya wî. Dibêje edim Kuroş yanê ez im Kuroş. Ama li gorî kurmancî gere gota de de debiya zebiya li gorî kurdî gere zebiya ew. Lê îro di farisî de ew form tune ji xwe. Yani hasilî kelam tiştên wiha hê pir lêkolîn ji we re lazim e. Hê makezimana zimanê Îranî natiye tespîtkirin. Em vê jî dizanin peyva nimêj ne peyveke erebî ye, ji ber ku di elê sîne beriya wî jî nimêj hebû. Lê tiştekî balkêş e, binêre Kurda jî Farisa jî hin termên xwe yê dînî yê beriya Îslamiyetê kirin bin kirin kirasê erebî jî, ziman yanî dînê Îslamiyetê jî rojiya xwe jî parast, nimêja xwe jî parast. Tiştê balkêş in ev. Yanî mesela namaz ketiye Tirkî jî, oruca Kurdî jî. Tabii ew dibêjin ji Farisî tê ku ji Farisî bihataya gere bi zeyê bigotana. Gere bi zeyê bigotana. Rûz e ew. Belê mamoste gelek spas yani bi rastî ev sohbetên ez bi xwe jî her çend vaye ku tu dizanî min piştî de dest pê kiriye. Ji ber ku te berî min 3-4 sala dest bi kar û xebatên zimanê Kurdî kir. Lê dîsa jî ez xwe dikim ku me ew qas xwendin û dîploma li ser wê kiriye jî ez xwe fêrî gelek tişta dibim van sohbetan. Bi rastî pir bi fêde ne. Niha min saetê nere milê dîsa me sê saet derbas kiriye. Yani ez nizanim wext çawa derbas dibe. Yani wek bîskazê te got divê em qîmetê maliyê xwe zanibin. Bi rastî. Eger ne ji fedekariya wan bûna niha em hemû li kuça radiketin. Wek Tahsîn Seraç wê bihata serê me. Jina wî dev jê berda mecbûr mêrik çû li otêlê li otêlê radiket li otêlê ferhenga xwe xelas kir. Ez spasiya we hemûyan dikim hevalên ku ked dan vê sohbetê tevlê bûnê lê guhdar kirin. Ji xwe paşê em weke vîdeo jî dişînin ser koman û wê derê tê belavkirin wê derê bêtir tê temaşekirin. Ji ber ku gelek beşdarê me hûn dizanin van saetan li restoranta û filan bêvan dixebitin ya jî nav mala de ne. Ew paşê ji xwe re lê temaşe dikin. Ji wan gelek peyam ji min re tên ku erê tevlê dersan nabin bi awayekî zindî lê dersan taqîb dikin, hayê me ji wan heye. Ji ber wê me hewl da ku her kes bikare taqîb bike, em bi vîdeo jî piştî wê dişînin ser komê. Spasiya Mayxil û Mamoste Resûl jî dikim. Mamoste Resûl hûn dizanin bêtir li ser hawarê dixebite, ser dewra hawarê xebatên wî hene. Ez bawer niha ber xelaskirina tezê ye, ez tiştekî wiha teza wî doktorayê dê xilas bibe. Em ji xebata wî gelekî bêvîn ez nas kir ku berî niha bi çend hefteyan em bi hev re tev li bernameyeke ser perwerdehiya kurdî bûn, wê derê min jî ew nas kir hayê min tenê ji navî wî çêbû lê min xebatê wî baş dizanîbûn. Ez spasiya herî bêtir jî spasiya mamoste Zana Farxînî dikim ku beşdarên me ji par ve yanî ev saleke tim ji me dixwast digot çima Zana Farxînî û Samî Tan tevlê nabin. Digot qey ez dijminê wan im ez naxwazim tevlê bibim. Bi rastî jî îcar gava ku min ji wan re got min got heyran yanî Ez her duya jî nas dikim me got ev xebata perwerdehiya mamosteyên Rojavayê bû lê soz gava ku me weke zanîngeh forma wê dayê Zana Farqînî û Samî Tan em ê ba wan kin û ew ê jî bên ez bawer nakim ku red bikin ji xwe û gava ku em behsa ferhengê bikin yanî li Bakur ji Zana Farqînî pêr kes tune bela kes qusûrê me nabe îro referansa ferhengê Zana Farqînî ye kî kare karekî ferhengî bike û ferhenga Zana Farqînî danîne pêşê xwe. Îja ew gelekî girîng e. Berî ku ez xelas bikim û peyva dawîn bidim mamoste Zana Farqînî, ez dixwazim ji bo dersa sibê bînim bîra we ku sibê dersa Michael Child heye û roja di jî heger Xwedê bêje erê de semînereke me ya taybet heye, min di bernameyê de ji we re şandiye, semînera Celîlê Celîl heye. Mamoste Celîlê Celîl van deman piçekî nexweş bû, ji ber wê min nexwest ez zêde bajim ser pişta wî. Ew jî gelekî ji min hez dike, nikare ji min re bêje na. Îcar lê dîsa jî ji bo xatirê min qebûl kir ku semînereke taybet ya sê saetî ji me re deyne li ser dîroka Kurdan ya em bêjin problemên dîroka Kurdan û bi taybetî jî ya dawiya sedsala nozdan û serê sedsala bîstan yan dewra Osmaniyan û şevketina Osmaniyan wê serê semînereke taybet bide me roja yekşemê. Heger emeliyata wî baş derbas be ji ber ku van deman emeliyatek biçûk derbas kir piçekî ew jê re dibêjin reedukasyon yan ji bo ku were serê şiyê xwe Em li bendê man, ji ber wê min semînera wî anî roja yekşemê weke semînereke taybet. Ez ê ji we re peyamê bişînim ser komê ji xwe. Sibê Michael Child û roja din jî Celîlê Celîl e. Ez dîsa spasiya mamosteyê me, pîrê me, kekê me Zana Farxînî dikim ku em ê ji zanebûna wî û ji tecrûbeya wî ya ferhengan gelekî îstîfade bikin lê em ê jî lêkolînên wî tevî cara din jî min gotibû nebêjin qey Zana Farxînî tenê ser ferhengê xebitiye. Zana Farqînî her wiha ser zimên xwe jî dixebite. Vaye dêwqê 12 13 sal çêbûn ku Zana Farqînî li ser lêkeran jî dixebite, li ser deman jî dixebite. Yanî li ser formên gramerê jî dixebite, formên rêzimanê jî dixebite. Ew ê li vê derê wan jî me re parve bike. Kekê Zana mamoste gelek spas û mala te ava ji bo tevlêbûna vê semînerê. Em spasdarê te ne, em ji te fêrî gelek tiştan bûn û em ê hîn jî fêr bibin. Dixwazim pêva dawî ji te re bihêlim, kerem bike. Sax bî. A rast ez gelek spas malî ava ji bo vê derfetê û guhdarîkirina we mala we hemî ava. Dibêjin ya emrê hînbûnê tune ye. Rastî tiştekî wisa ne. Îja gava ku mirov tiştekî dinivîsîne ya ji tiştekî pêşkêş dike, Eger ku beriya her tiştî hurmeta meriv ji şexsiyetê meriv, şexsiyeta meriv bi xwe re hebe, meriv nikare tiştê serobero ne bibêje ne pêşkêş bike. Di wê navberê de bivê nevê tu xwe jî perwerde dikî. Bivê nevê tu ji wan xebata jî sûd wergirî. Di mesela bi xwe ez wiha bibêjim, ez pir ji Sohbetê we înteraktîv hez dikim. Carna panelî tişk wisa çêdibe, divê heyra deh 15 deqe dikarim bipeyvin. Jê bi şû de ez bim meriv wa bi pirs û bersîv çêtir e, feyda wî zêdetir e. Awê din aliyek aktîf e, hemiyê din pasîf in. Lê awê din tim aktîf in, her du alî aktîf in. Ya jî tenê dibe monolog çêdibe lê îhtiyaca me zêde diyaloga jê heye. Bila ne bolê be belkî 5 deqe 10 deqe derbarê saha xwe de tu bipeyvî yê din guhdarî bikin derheqê wê mijarê de lê yê pişû de meriv bi hev re sohbet bike bi pirs û bersîva ji ber ku ez bi vê yekê jî gelek gelek bawer im pirs riya rastiyê nîşanî me dide. Pirs dike ku mirov li ser tiştan vebe. Eger pirs ku baş neyên kirin tu nikarî bersiveke baş bibînî. Bi pirsê mirov berê her tiştî ji wî tiştî agahdar dibe û mer dixwaze esehiya wî tiştî bizane. Ji xwe pirs jî bingeha felsefê ye. Em naxwazin felsefe bikin, belkî nava de yê felsefeyê mijûl hene. Ji ber ku piçekî be jî me sosyolojî xwend, dersek di dersê me jî ê felsefê bû. Îca bê rastî mirov dixwaze tiştê wiha înteraktîf zêde bibin û heqeten meriv hev Mamoste peyva te bi şekil birî Sokrat dibêje, dibêje hûn gazinda ji min dikin û dixwazin min îdam bikin yani wek sûcekî li min dibînin ku ez gencan ciwanan ji rê derdixim. Dibêje min fêrî ciwanan kir ku zanibin pirsa bikin. Erê. Sûcê min tenê ev e. Belê işte mesele ew e bi rastî em jî xwezî hînî pirskirina pirsa bibin û xwezî jî em karibin ji bin barê wan pirsa rabin. Ber bi vê yekê jî ez dîsa dubare spasiyê xwe pêşkêşî we hemiya dikim. Şewa bûne xweş, mala we hemiya ava. Hêvîdar bim ku feyda min îşev li îşev û li vê guhdarîkirina we û westandina we hatibe. Malê ava. Gelek spas. Gelek gelek feyda te gelek dibe mamoste miraq neke. Navê te besî me ye. Ew gelek spas. Navê te bi serê xwe tecrûbeyek e tu qet miraq neke. Hevalên hêja gelek spas şeva we bîne xweş heta sibê ji bo dersa may qilçay qat pê we. Şev baş. Tamam. Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin, pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin.